Her maye qewmê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin Merya û Keywit revin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şîran Ba bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşî bikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Ez keçim keça Kurdanim, kulîlka serê lawanim, rîhana riz û çemanim, lawik û wez bêrîvanim. Rîhana riz û çemanim, lawik û wez bêrîvanim. Ez keçim keça Kurdanim, kulîlka serê lawanim, rîhana riz û çemanim, lawik û wez bêrîvanim. Ez keçim keça Kurdanim, kulîlka serê lawanim, rîhana riz û çemanim, lawik û wez bêrîvanim. Delalê te xwîn şêrînê, dil wekîlê hingivînê, تشخور تاقا مدبيني بيري وز أبي مبارم. دلالة تاخد شيريني دل وكيلي هنقفيني، تشخور تاقا مدبيني بيري وز أبي مبارم. لاوكو أبيني شرمة قالك بيت سهمة، أبيني قلنا أهل جنة، لاوكو وزبري بان. لاوكو أبيني شرمة قالك بيت سهمة، أبيني قلنا أهل جنة، لاوكو وزبري بان. دلالي بشر ريحاني كليلك هيبة قلاني، میزانی خوش یا جهانی بری وز ابیندار. دلالي بيشن ريحاني كليلك حيفا قلاني، میزانی خوش یا جهانی بری وز ابیندار. Evîndarim. Ez keçim keça kurdanim kulîlka serê lawanim Rîhana riz û cemanim lawik û ez birîvanim Ez keçim keça kurdanim kulîlka serê lawanim Rîhana riz û cemanim lawik û ez birîvanim. Ez keçim keça kurdanim kulîlka serê lawanim Rîhana riz û cemanim lawik û ez birîvanim Ez keçim keça kurdanim kulîlka serê lawanim Rîhana riz û cemanim lawik û ez birîvanim Delalê tu xûn şîrînê dil wekîlê hingivînê Tişxurta gava min dibînî bêriyî wez evîndarim Delalê tu xûn şîrînê dil wekîlê hingivînê Tişxurta gava min dibînî bêriyî wez evîndarim. Êvara we bixêr temaşevanên hêja îro em bi we re Êvar ne. baş temaşevanên hêja. Belê. Êvar baş temaşevanên hêja. Em roja cîhanê ya jinê em li jinên cîhanê tevî bi tevahî û li jinên Kurd bi taybet em pîroz dikin. Bi rastî îro rojeke ku jin karibe doza mafê xwe têd bike ku rojek taybet jêr hebe. Belê temaşevanên hêja em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em vê cejnê vê rojê roja jinê ya cîhanî li jinê cîhanê tevî û li jinên Kurd em pîroz dikin. Roja cîhanî gogê tê gotin gogê di wê rojê de ku ji darek hatiye lidarxistin 129 jin di kargehê de karê xwe sekinandine ji ber doza mafê xwe kirine buhayê karê xwe doz kirine ew 129 jin di vê derê kargehê li we hatiye girtin û hatine şewitandin di sala 1980 de. Û dibêjin li gor tê gotin jin derketine xwepêşandana di sala 1980 de raştine gepek nan û gul û doza mafê xwe kirine û bêhtir buhayê karê wa gogê bi cî bê û bi kar bê. Roja jinê ji êşekê jinê hatiye lidarxistin ku bibe roja cîhanî ya jinê. Belê temaşevanên hêja em ê îro bi we re bin digel hevalên hêja û delal hevala me Necah Hovik Hevala me Fedwa Hisên em ê wek pêşkêşkirina em ê bi we re bin hersî em ê amade bin bi we re em ê programê xwe pêşkêş bikin di vê roja jinê ya cîhanî ev roja taybet û roja pîroz wê hevala me Necah Hovik ana wê bi we re bi digel nîv saetê ji ber bi sozekê vê girêdayî wê here wê ana ew berdewam bi we re û em ê bimînin Li hêviya hevala me Necah ji ber soza wê hey piştî nîv saetê em karibin ez û hevala xwe Fedwa em bi berdewam bin. Belê fermo hevala Necah. Êvara we bixêr temaşevanên hêja. Îro rojeka taybet e rastî wek hevala me Îsra kerem kirî. Îro roja jinê ya cîhanî ye ya ku rastî ji xebatekê û ji karekî û ji berxwedanekê û berevaniyê di ber mafên jina de hatiye bûa rojeka cîhanî ku jinên cîhanê tev vê rojê wek helkefteke pîroz wek helkeftekê lê karê xwe dinerin û her wiha destpêka û berdewamiye ji karê rojane ye ku jin di ber xwe de. Kar dike di vê rojê de ez pîrozbahiyê didim wa hemiya û her wa ez pîrozbahiyê didim dayikên şehîda, pîrozbahiyê didim jinên min û keçên me yê ku şehîd bûn, wan pakrewanên ku canê xwe ji dest dan di ber netewa Kurd, di ber mafê miletê xwe de, ji ber ku roja roj de jina Kurd ti carî nedîtiye ne bi hestê xwe û ne bi erkê xwe cida ji mêrê Kurd, lewra jin timî weka leşkereka nexuya îro di mala xwe de berevaniyê dike di van rewşên zehmet di birçîbûnê de, di sarbûnê de, bê kehreba, herweha bê av, bi taybet li welat, Rojavayê Kurdistanê û li gelek deverên cîhanê jî. Em vê rojê ji wan re pîroz dikin û em hêvîdarên ku rojê pêşerojê de ku rojên xweştir werin. Di warê civakî de, di warê aborî de, di warê ewlehî de û her wiha em hêvîdar in ku ev rojên niha wek roja jinê ya cîhanî destpêka karên baştir bê da jin mafê xwe bi timametî bistînê û wê wek heviya ku pê ramyar dibe û dikeve xewna de û pê kar dike ku wan mafa çiyê bi destê xwe bêne. Ji lewra em dibînin herdem herdem jina Kurd ne dûrî karê siyasî ye, ne dûrî karê leşkerî ye, ne ne dûrî karê civakî ye û yê rêxistinî ye. Ji ber wiha ji berê de jina Kurd bi karê rêxistinî re bûa û yekîtiyên afretan, yekîtiyên jina amade kiriye û mil bi mil bi mêr re karê çekdarî jî kiriye. Lê di piştî krîza Sûrî dest pê kir, piştî şoreşa Sûrî dest pê kir, jina Kurd bi rengekî hevbeş û bi rengekî gelekî xuya xwe berda meydanê, heger di pêşindana de bê, heger di karê siyasî de bê, heger di karê rêxistinî de jî bê. Ji ber wilo gelek rêxistinên jina çêbûn di di Rojavayê Kurdistan de û gelek jinên çalak rola xwe leyîstin di vî karî de û gelek xizmet kirin di civaka Kurdî de û ji ber jinê jî û her wiha ji ber zaroka jî. Ji ber wilo jî em li vê derê niha stodyo em em karin di mihvanên me em jinên çalak ji Rojavayê Kurdistanê bi taybet ji bajarê Qamişlo em li stodyo bikin mihvan. Ew xanimên hêja ne. Ya yekemîn xanima hêja Heyat Qiço. Ez hêvîdar im ku hazir bê. Tu bi xêr hatî mamoste Heyat. Deng tê te? Elo. Heyat Min ji wir dibêjin. Bi rastî dengê dengê we yekcar nayê me. Biborin belkî nêt li ba me gelekî zeîf e. Xwezî we dubare bikira bê belkî ez Min got tu bi xêr hatî mamoste Heyat û cejna jinê li we tevan pîroz bê. Ser sera û ser çava gelekî bi xêr. Deng tê tenha. Li we jî li we jî pîroz be û li hemû jinê cîhanê bi giştî û li jinê Kurd bi taybetî. Û mehvana me yê dî jî mamoste Bêrîvan Hesen ew jî ji Qamişlo ye, ji bajarê Qamişlo ye, ew jî jinek çalakvan e. Tu bi xêr hatî Bêrîvan. Deng tê te Bêrîvan? Na. Êvara we bixêr nizan ne dengê em tê we ne na. Dengê te xweş tê. Bes lê em nizanin dengê me tê te yan na. Rastî dengê we nayê me. Heya ku deng çareser bibe ez ê derfetê bidim hevala me Fedwa ku silavkê temaşevana û cejnê pîroz bike û em ê li hevala xwe her du mêvanê xwe vegerin. Êvar baş temaşevanê me hêja û delal hem derî. Êvar baş hevalê mî hêja, êvar baş mêvanê me hazir me re îro. Bi rastî ez vê roja pîroz li hemî jinê cîhanê pîroz dikim û bi taybetî ez li jina Kurd pîroz dikim. Ew jina hêja, ew jina serkeftî di her qadekê de ku tê de hazir bûye, serkeftin bi dest xistiye. Ew jina ku ji dirêjayiya dîrokê de mil bi mil bi mêr re kar û xebat kiriye ji bo jiyana xwe, ji bo malbata xwe, ji bo jiyaneke xweştir, ji bo mafê xwe, ji bo doza xwe, ji bo netewa xwe Kurdî. Em gelekî em gelekî xwedîdoz in û erkê tê ser milê me weke em dawa mafê xwe dikin, erkek ji ser milê me heye wek jin ku em wî erkî rabin di mala xwe de, civaka xwe de, di malbata xwe de, di ber doza xwe de em zarokê xwe çawa perwerde bikin ser hişkirina welatê xwe, ser hişkirina netewa xwe. Jina Kurd îro bi rastî jineka çalak e, jineke hêja ye, jineka şoreşger e, şervan e, raştiye çek di wecihê zirintirîn terorista de sekîniye û şikandiye. Ew jina Kurd îro ser asta cîhanî jineke nimûne ye. Serê me pê bilind e bi rastî. Ez bi xêrhatina mehvanê me tev de dikim û ez bi hêvî me ku îro temaşevanê me hêja demeke xweş me re bibihûrênin. Silav ji tev de kara. Em te vegerin Silav Fedwa spas gelekî ez ê herim cem mêhvana xwe Heyat heta deng ji cem mêhvana me dî xanim Bêrîvan xanim çareser bibe. Mamosta Heyat tu wekû endameke Rêveberiya Hevgirtina Jinên Kurd li Sûriyê û her wiha endama Emîndariya Giştî ya Encûmenê û her wiha endama Ofîsa Jin û zarokê tê de yî. Tu wekû jinek çalakvan tu dikarî ji me re bidê xuyanîkirin çi karîbû rêxistina hevgirtina jinên Kurd li civaka Kurdî çi karîbû bike? Çi karîbû ji bo jinê bike? Deng hate te? Ser sera ser çava hevala Necah û hevala Îsra û gelek spas ji karmendê Peyv TV re ji ev kanala ku dengê me û êşê me û azarê me digihînin tevaya cîhanê. Bi rastî dengê te xweşik nehat me ez ez ana nizanim bê te çi ji me pirs kir. Ez ê ez ê carkê dî dubare bikim. Deng ez ê ez ê carkê dî dubare kim tu wek endamek ji hevgirtina jinên Kurd ez dixwazim tu bidê xuyanîkirin temaşevanên hêja re we çi karî bû hûn xizmetê hûn çi karî bû pêşkêş kin jina Kurd de wekû rêxistin. Wek hevgirtina jinên Kurd ji roja hatî damezrandin û heta niha armancê wê ku jina Kurd pêş xe. Çalakiyê ji roja destpêkê û heta roja îro em li dar dixin kiş ji bo pêşxistina jinê di civakê de û pêş ji xwe ku jin pêş ket civat tev pêş dikeve. Heger pirs xweşik giyabe min Ez dibêjim te ser hevgirtina me gotî, hevgirtina me tev di wek vê jinên zîrek in û zanin û xwedî rol û kar û xebat in, xwedî tecarub in. Bi rastî texsîr nakin û çalakiyê me jî ne bes di warê jinê de, warê jinê û zarotiyê Em gelek dewrat me vekirin, gelek munasebat me ihya kirin, nedwatê seqafî, hema wek vê çi miteeleq e bi pêşxistina jinê, çi ji me me xwestiyê ji roja damezrandinê û heta roja îro em pêşkêş dikin ji hevalê xwe re, jinê devera xwe re. Belê. Wekû rixistina hevgirtina jinên Kurd karîbû valeyîkê dagirê di di civaka Kurdî de di vê wê rewşa ku weke gotî ewlehî tê de nema, gelek dezgehên dewletê hatin girtin, gelek medrese li ber zaroka hatin girtin. Karîbûn tiştekî bikin? Ji xwe berî 2011 û piştî 2011 rol rola jinê ne wek hev e. Beriya wê wek vê rejîmek îstibdadî qemî bû. Yanî hemû kes ne ew ceger pê re bû ku kar û xebatê bike. Piştî 2011 gelek rêxistinê jina hatin damezrandin û kar û xebata teva jî cê spasiyê ye. Wek hevgirtina me em yanî em ne em dikin lê ne asta ku em dixwazin ji ber zirûf bi me re ne musaid in. Koçberiyê rola xwe lîst, wed'ê îqtîsadî, wed'ê emnî yanî hêviya me bû ku wek vê bêtir em karibin biqedimînin lê zirûf jî bi me re ne alîkar in lê tişta ji me tê em diqedimînin. Ez bêm qey heya astekê me dewrek baş lîstiye. Gelek semînar me çêkirin li ser hinek tîtal û rawîşê me, qestê adat û teqalîdê me, adat û teqalîdê baş em hîfazê ser bikin, ê ku bihêle jin li paş bimîne em wek vê dev jê berdin. Heta niha jî em dikin lê bi rastî zirûf hekî bi me re ne musaid in. Lê înşallah di rojê bê de hêviya me ew e ku em bigihên asta ku em dixwazin û û milet em jî wek tevaya miletê Sûrî yanî hîn em muanata me ew muanat e wek 8 Adarê li welatê pêşketî îhtîfalê dikin bi bi asta ku jin giyayê ême hîn li vir em em muanatê ji weylatê herbê û ev van zirûfê zehmet em hîn dikin. Mamosta Heyat wa çawa helkefta roja jinê li Qamişlo we bi li dar xist? Min got helkefta roja jinê wek îro wa çawa we li dar xist li Qamişlo? Ka te dubare bikira hevala dihêja. Min dixwest ez zanibim em zanin çiqasî astengî heye rastî di civaka Kurdî de. Roja 8ê Avdarê wek îro roja jinê ya cîhanî yanî rojeke taybet e ji bo jina Kurd. Dema gelek astengî jî ji rejîmê hebû di xaniya de û bi dizî jî ev roj li dar dixistin tevlî ku astengî jî çêdibû ji rejîmê û gelek kes astengiyê dî jî ji war çêdikirin. Lê niha niha we çawa li dar xist roja cejna roja jinê? Niza xuya ye deng na ne zelal e? Alo. Heya deng ji binî nayê ta yan jî deng lawaz e? Deng ji binî nayê te. Alo. Min got deng ji binî nayê te. De, deng muteqetti tê me yanî tîpek digiyê û ê dikiş nagiyên. Ez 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 neçarim ku ez carkê dî dubare bikim. Ez hêvî me ku pirs bigihê lê em ê herin pirsek dî heger deng were wekû ofîsa ofîsa jinê û zarokê. Hevala Yisra tu karibi ji min pirsê bik namak ser bik namak ji min bişî hek dikaribi ser WhatsAppa kevin ka bes pirsê ji min bik namak ez ê li vir bersivê bidim. A wilo jî dibe. Dixuye problemek heye temaşevanên hêja mixabin înternet li welat gelekî lawaz e û hûn ê li me bibûrin ev rewşa welatê me ye rastî deng wextê ku negihê jî problemek e. Min dixwest ez hêvî bûm ku bêhtir Zanyariyên milet li ser rewşa jinê, çawa helkefta roja jinê li dar dixin, çawa karin îro dezgehên rêxistinên jina gelo bi hevdû re dikin yan hinek jê cida cida dikin yan partiyên me bi tenê dikin bi rêxistinê xwe jina ve. Baş e, saet xweş hevala Îsra. Wek îhtîfaliya me ahinga ji bo 8ê Adarê Me do li dar xist em di ofîsa bi ofîsa jin û zaroka di hundirê Encûmena Niştimanî Kurdî de me do aheng çêkir 7ê mehê ji ber 8ê mehê baran bû li cem me ji bo wek vê hejmara herî mezin jinê me vê ahengê hazir bin bi rengekî gelekî xweş derbas bû. Û yanî giravek ne hew îhtîfaliya do tenê ye, di rodin jî nedwak me heye li ser vê nexweşiya Covid 19 û li ser jin di rêveberiyê de li ser gelek gelek mijarê me hene. Lê ahinga do bi rastî bi alîkariya hemû jinê di partiyê encûmenê de û jinê di rêxistinê di hundirê encûmenê de gelekî bi rengekî xweş derbas bû. Belê. Hevala Heyat hûn wekû ofîsa zarokê û jinê hûn çi karî di vê ofîsê de dikin? Hûn çi karin jinê re biqedimênin? Ez hêvîdar im Yisra got karibêt pirsê. Ez nivîsînim Necat ez nivîsînim belê. Di hundirê pirsa te jê rê di hundirê ofîsa jin û zarokê de çi karin ji jinê re bikin ne? Belê, belê, belê. Pirsa te jê ev e. Belê. Ez hêvîdar im ku pirs giha bê te xwişka Heyat. Rastî Heyat xwedî belê. Saet xweş hevala Îsra. Wek ofîsa jin û zarokê di hundirê encûmenê de em gelekî karê me hemû ji pêşxistina jinê re ye di hem ser heme asta li hemû wara warê siyasî, warê civakî hemû wara de em kar dikin. Mînar in, aheng in, tekrîm in, muşareka van rêxistinê dî di wek belavbûna kemamata û mustelzematê parastina ji vê nexweşiyê dewratê xiyatan e, dewratê ziman in, dewratê bermecê luxewiyê esebiyê ne. Bi rastî çi pêwist bi daxwaza jinê me li vê dekê çi daxwaz dikin em ji wan re pêşkêş dikin. Rojê cîhanî ya zaroka, rojê cîhanî yê jinan û em bi hemû çalakiyê ê encûmen jî em pê re ê heme ofîsa em bi wan re beşdar in. Belê we wek karîbû hûn alîkariyê bi milet re bikin di aliyê aborî de yan di aliyê nindî de? Divê temaşevanên hêja divê hûn me bêhna we li me fereh bê çareseriya înternetê Belê dîsa dubare bik dîsa dubare bik Necah dîsa dubare bik pirsa te ji heyat Min dixwest ez zanibim karîbûn arîkariyê bikin yanî wekû ofîs karîbûn arîkariya aborî bi milet re bikin? A milet. Berîvan ez bêjim bi internet cem Berîvan jî qut bû. Ji ber Berîvan Berîvan ji kê Berîvan derbas dibe û derdikeve interneta wê gelekî kêm e û ez xwazim ez bînim bîra te hevala Necah mamostebûn ya Cigirxwîn bi sozekê vijî girêdayî ew jî soza wê li ser Belê belê ê min ez ê pirsa xwe ji mamosta Heyat bikim û ji ber ez jî girêdayî me rastî. Jî girêdayî belê. Belê. Bi rastî ofîsa ofîsa jin û zarokê di hundirê encûmenê de yek ji ofîsê encûmenê ne heye ofîsa karûbarê mirovatî û îxasî ewaya bi wek bê ev karê wê yê ku alîkariya aborî ji milet re biqedimîne. Ême wek ofîsa jin û zarokê îxtîsasa me pêşxistina jinê ye, pêşxistina zaroka ye em alîkar bin bi wan re çi pêwist be lê wek mecalê aborî ez bêm qey her ofîsek û bi karê xwe re dibe ofîsa yasayî heye ya îlam heye lê a jinê û zaroka bi taybet ji karê jinê re ye. Wek diyariya wek tekrîma ji dayikê şehîda re ji jinên Wek vê serketî di hemû wara de em dikin lê wek vê musaedat û îxasê ew mekteba îxasê heyî di hundirê encûmenê de ew bi vî karî radibe. Belê saet xweş hevala Heyat Lê wek bibûrin bes. Ez di vî mecalî de ez dikarim qala çalakiyê xwe yê hevgirtinê bikim, hevgirtina jinên Kurd li Sûriyê. Em bi gelekî bi alîkariyê aborî radibin, em diqedimînin meselen destpêka vebûna medresa nêzîk eyda serê rojiyê em karê îxasî dikin, sindoqek hevgirtina me heye. Çi pêwist be ji wê sindoqê çînin û em li vêdekê belav dikin ji li tilabê bi haceta pera bin li li camiata ê kesê ku nikaribin em alîkariya wan dikin selatê xîzaî cil û bergê kurdî cilê zivistanî ev hevgirtina jinên kurd yanî bi vî karî radibe. Bes pêşî min qala mekteba jinê di hundirê encûmenê dikir, wek bê ewaya em bi karê xwe radibin ji ber mekteba îxasê di hundirê meclisê de yî. Bes wek hevgirtin başqe em gelek alîkarî pêşkêş dikin tişta ku li gor taqatê me bin. Rasta rastî rêz û silav ji we hemû re û em dizanin ku rêxistina hevgirtina jinên Kurd rêxistinek serbixwe ye û gelek baş e ku ji arkê xwe yanî bi xwe vî karê ha dikin destê we xweş û em bo serbilind in û çi jineke ku çalak be û çi jineke ku karekî bike di ber xwe de û di ber malbata xwe de û berevaniyê dike di vê rewşa xerab de rastî cihê serfirazî ye û cihê serbilindî ye û em gelek kêfxweş bin kêfxweş bûn bi beşdariya te mamosta Heyat Qiço û dîsa em dibêjin roja jinê li te pîroz be û roja jinê li jinên me yên Kurd û li jinên cîhanê tevan pîroz be û anha em ê xatirê xwe ji we bixwazin ji ber em girêdayî ne weke mamoste Yisra gotî û rastî ez spasiyekê didim hevalê xwe jî yê ku ev karê ha amade kirin da ku em tev de bi hevdû re bi hevbeşî em vê çalakiyê bi hevdû re pê rabin. Saeta we xweş û heta weke gotî salek din em hêvîdar in ku salek din roja jinê miletê me rizgar bê, netewa me serkeftî bê û bi taybet keç û jinê me yên Êzîdî yê ku distê DAIŞ de rizgar bin û em hêvîdar in ku jina Kurd jî bigihê astekî bilind wekû jinên cîhanê û mafê xwe bi destê xwe bînê û karibê hemû hemû rolê xwe rabê. Dîsa bi xatirê we û roja jinê ya cîhanê li we tevan pîroz be. Biborin. Gelekî spas hevala Necah. Belkî dema wê ji ber gipsozekê bi girêdayî bû divê here. Temaşevanên hêja em ê bi were bernameya xwe berdewam bikin. Em xêrhatina hevalê xwe teva dikin ku îro wê bi me re bin di vê roja pîroz de. Hevala me niha derbas bûyî stûdyo li cem me hevala me Arya Cuma. Tu bi xêr hatî Arya. Em kêfxweş in ku îro hûn ê bi me re amade bin. Bi xêr hatî Arya. Em karibin dengê te bikin. Ser çava ehle û sehla cejna we pîroz be jinên Kurda. Gelekî bi xêr ser çava Arya. Em hevalê me em dixwazin bi xêrhatina hevalê xwe tev da bikin. Hevala me Bêrîvan belkî pirsgirêka deng li cem Bêrîvan hebe ji ber gelekî xwest Necah xwest ku pêr dan û standinê bike lê pirsgirêka înternetê Bêrîvan deng tê te Bêrîvan? Bêrîvan deng tê te Bêrîvan deng tê te. Dengê we ne gelekî ebeden na bes Em ê em lêborînê dixwazin belkî ji bo pirsgirêka deng di welat de kêm e. Em ê bi xêrhatinê bi hevalê xwe û mêvanê xwe yê ku îro bi me re peşdar bin teva bikin. Aneka wê bi me re bê mamoste Bûnya Cegerxwîn em bi xêrhatina wê bikin. Mamoste Bûnya tu bi xêr hatî. Mayka xwe vek mamoste Bûnya mayk li cem te girtiye. Êvar baş, Gelekî bi xêr. Gelekî bi xêr serçava xweşin me te dît. Em bi xêrhatinê bi hevalê xwe mamoste Necah Hîvo ew jî bi re amade ye. Bi xêr hatîn hevala Necah. Mayka xwe vekin. Spasiya te dikim, spasiya we dikim. Gelekî bi xêr hevala me Emel Hesen. Destpêkê de destpêkê de cejna we gişa pîroz be. Û em spasiya îzaa Qenat. Dengê min tê? Qenata Peyv TV. Belkî internet cem te kêm e Bêrîvan. Dengê me nagiyê te. Belê mêvanê me got gêmane mamoste ez bêjim mamoste bavê manî kontrolê de yê mêvanê me yî mabin. Mêvana me Leylan ne amede ye bavê manî. Xweşik nayê me. Leylan ez bêjim gitkaribe suretê xwe tu veke, kamîra xwe vek. Suretê me vekirî bes. Gelek xêr ew Bêrîvan bela em bi xêratina hevala xwe Leylan jî dikin tu bi xêr hatî. Xêr ser çava cejna we teva cejna jina Kurd jinê cîhanê teva pîroz bin. Ser çava. û cejna we gişa pîroz be em roja cejna jinê yanî em jinê her derê em pîroz dikin û inşallah heta li kêf û xweşî derbas bikin. Ez Bêrîvan endama Rêxistina Jinê Kurdî Azad. Rêxistina me di sala 1994 de ava bûye. Rêxistinek em serbixwe ne. Em di ber mafê jinê de kar dikin û em hepkî bi aliya zarokan jî de em kêfê şahîkê dixin dilê we de. Bi rastî karê me bêhtir da yanî rûniştinê danûstandinê ne dewratê mehwel ummiyê ne yanî gelek jê di ber jinê de ye. Belê. Dengên baş tê? Bêrîvan em spasiya te dikin bi rastî li ser va zanyariya. Ez bêjim ana min mamostebûna Cegerxwîn ji bo girêdayê bi sozekê vê mamostebûna Cegerxwîn em ana ka pê re bin ji ber girêdayê bi sozekê vê wê here ew jî ez bêjim wê here li ser îzaakê a A aştî divê amade be, ew jî di vê rojê de ji ber lo ana me bi dest bi mamoste Bunyar bikin ji bo gewk soza xwe bi girêdayî û giherê. Belê mamoste Bunya Cigerxwîn tu bi xêr hatî û em vê roja cîhanî ya jinê li te û jinê Kurd bi tevahî û li jinê cîhanê jî bi tevahî em pîroz dikin. Spas xwişka Yusra. Ez jî bi helkeftina heştê Adarê Cejna navnetewî ya jinên cîhanê li we teva pîroz dikim. Her wiha ez li jinên Kurd pîroz dikim û hêvîdar im ku rewşa jina rojekê bê xweştir be û em karibin di atmosferekê xweştir roja cîhanî pîroz bikin. Mamoste dengê min tê we? Belê, belê mamoste bûne em jî kêfxweş in ku îro hûn ê me re amade bin ku em karibin vê rojê em bi bîra xwe bînin digel van jinên hêja ku îro wê me re berdewam bin. Mamoste Bunya dikare ji me re tu heştê avdarê li cem we li cem te çi yê? Dikare hinekî ji me re biaxive li ser boneya heştê adarê. Belê. Bi rastî heştê Adarê ji bo jina tevahî bûye sembola tekoşînê, sembola serkeftinê, sembola raperînê. Ev roj ji bo jinên navnetewî bûye rojek bidestxistina hin ji mafê wan. Em jî pirsek hempar di nav jina de heye, jinên cîhanî em jî jinên Kurd nav de ne. Em pehra xwe nav vê pirsê de dibînin, em xwe tê de dibînin, em bi war vê rojê pîroz dikin. Lê bi rastî para me jinên Kurd gelek kêm e di vê şahiyê de. Ji ber ku bi salayê em tehdê dixwin, bi salayê jinê me Em bê zimanê zikmakî ne, bê xweşî ne, dijmin di nav me de ye, dijmin ceng û şer li cem me ye. Yanî ti carî jina Kurd rehetî nedîtî, ne mêrê Kurd û ne jina Kurd. Eger mêrê Kurd carekê bindest e, ê me em di sê cara bindest in. Ji aliyê civakî, ji aliyê netewî, ji aliyê jinîtiya me em di van aliya de giş bindest in. Ji lewma bi rastî wexta em heştê adarê pîroz dikin, em sozekê didin xwe, em sozekê didin hevdu ke em ê berdewam bikin û em ê tekoşîna xwe berdewam bikin. Ji bo me jinên Kurda êdî soza me gerek tundtir be û bihêztir be ji ber ku barê me gelekî giran e. Û wek ez zanim ji heştê adarê di malbata min de gelek gelek tê bîra min yanî normal bû ji bo me em her sal me pê şahî dikir min nizanîbû ê min çima ez zaro bûm lê xwişka min Sînem a mezin ew ê ew ê ez bi xwe re dibirim va şahiyê heştê adarê û li wir axaftin dikir li wir şahî bû li wir dîlan bû li her tişt û peyv bûn her yekê peyv dikir diya min xwişka min xwişkê min mezin êdî ez jî hêdî hêdî hîn bûm min fêm kir ku heştê adarê çi ye ew heştê adarê malbatên pêşverû pêşketî wê demê ha diçûn amade dibûn. Hêdî hêdî heştê adarê ket nav miletê me û êdî her kes hemû rêxistin bi heştê adarê pîroz kirin. Bavê me di wê demê de em hemû zan yanî wekî yekî wekî cegerxwîn pêşverû bû gelek gelek maf dabû me wek jin. Maf dabû xwişka min Sînem. Sînem siyasî bû. Sînem tenşta bavê min rûdinişt tevî ku jin bû. Yanî me mafê xwe di malbata xwe de dîtiye ême. Bes hinek tedayî me ji civakê belkî dîtibe. Lê bavê min her tişt dabû me yanî Em karîbûn nav zilama rûnên, em karîbûn biaxivin. Bavê te Seydayê Cigirxwîn li Vanya Xwedî lê be wekhevî dikir navbera keç û law de wekhevî dixist navwe de yan yan wekî wekî belê fermo. Ez wê dixwazim bêjim bavê min ti carî cudatî nexistî nav me. Wego birê min rûniştî bû di meclisa wî de xwişka min Sînem a mezin bû ez zarok bûm çend heft salî bûm. Wê çaxê xwişka min Sînem mal îdare dikir mêvan dihatin bi war munaqeşe dikir û ket siyasetê ket jina yekemîn li navçeyên me yê Kurdî li wê de li Cezîrê giştî ez karim bêjim jina yekemîn ku tekoşîn kiriye û jina yekemîn ketiye hepsê û feleqelê ketiye û lê xistine û çend roja di hepsê dimaye Ew kîjan sal bûn dîsa carekê din jî ez bêjim em li ser vê axivîn ew kîjan sal bû sala wan dema de bû. Ji ber dîrok gelekî giring e ji me re dîrok gelekî giring e lêvegerek hebe rokê ji roja li dîroka xebata cigetin. Belê Sînem diket pê xwepêşandana çend cara tê bîra min serê polîsa şikenandine û li cada li belavok bela kirine Wê şevê ew girtin û layê apê min zibêr birin ew li ber wîna feleqe kirin ji bo ku aciz bibe yanî herekê ê din hildin hevalê xwe hildin lê her dua jî mêranî kir û di kesî hilnedan. Ez dixwazim bêjim yanî bavê min ji destpêkê malbata me Me heştê adarê rojê xweş, rojê nexweş hemû bi hev re berdewam kiriye û ti cudatî bavê min nexistî naqeba me çi keç çi law ji lewma ê min ez jî ji biçûkayî min dît ku hemû lo rabûne ez jî wek wa rabûm ez jî êdî min kar û xebat kir min berê Carek din min peyvîna got bi te re bû. Ji te re got me çi kar kir, emrê min wê çaxê 20 salî bû. Mamoste bûm wek vekarî cîgira mamoste min kar dikir. Wê çaxê min kir û dûre wexta ez min şok û zarokên min çêbûn bêguman ez li mal mam. Heta ku îca em çûn Swêd. Em hatin Swêd îca kar û xebata me çaran dest pê kir. Belê mamosta hêja cê serbilindayê kar û xebata we û malbata Cigirxwîn cê rêzgirtinê yê bi rastî xwedî dîrok in. Belê mamoste we wek jin we li Swêdê we we çi karîbû ji jinar kiribaya di van demê ku Swêdê ez bêjim demekî dûr tu li Swêdê rûdinê. Ez ji heştê dawiya heştê û duduwa ez çûm Swêd. Yani pêş 37 8 salî ez li Swêd im. Belê gava ez hatim Swêd ji xwe min salekê xwendin kir. Dûr ez min di hêlîna hêlînek taybetî ji bo zarokê Kurda hikûmetê çêkir ser daxwaza dê û bava. Çêkir min di wê hêlînê de kar kir. Ew hêlîn ji çar perçeyê Kurdistanê zarok û dê û bav dihatin û diçûn, me ew didîtin. Li wê deme gelek alîkariya jina kir. Gelek jin hatibûn ji. Yani ji Kurdistanê ne ji ne yanî ji şara bûn, ji gunda bûn, belkî nizanîbûn berxwe bidin, nizanîbûn çawa yanî têkevin civata Swêdî. Li wir me me gelek cara ez bi war çûme ser textora emelî çêkirine, ez çûme bi wana re wextê wayî textor hebû, ez çûm bi war re sûka, ez çûme tişt miş ji war alîwa kiriye di tercemaniyê de heta hêdî hêdî ew jin pêşketin û ketin nav civatê. Û min salekê teqrîben ez bi jinek malbata Kurd re min kar kir ji ber ku jinik hinekî ji aliyê psîkologî nerehet bû, alîkarî jê dirabû min bi riza xwe bi bi bexşane ez min alîkariya wê malbatê kir. Ev wek prîvat, wek şexsî min kiriye. Lê wek rêxistinî gava ez em ketin rêxistina komelakê Komela Demokrat a Jinên Kurd li Swêdê navê wê ye. Ez ketim wê wê di komîta birêvebir min kar kir. Êdî me wek wek komela me gelek alîkariya jina kir. Ew jinên ku dihatin û û du sala dest wan nediket, piştî du sala mêrê wan ya karî bi wa berdin, me ew du sal alîkariya wa dikir, me name didan wan, me digot endamê me ne, me alîkariya wa dikir ji bo rûniştina wan li Swêd derkeve. Ew ji wî alî me me alîkariya jina dikir. Me kursên çandî ji war çêdikir, me grûp ew wek grûp dibirin havîngehê, Li wê de dersê kurdî me didan wan, li wê de dersê din xwendina kurdî. Hem hevîngeh bû, heft heşt roja ji xwe re jin tenê bi hev re dihatin. Hem kêfxweşiya xwe dikirin wek jin jî tenê û hem jî mamosteyê zimanê kurdî bi me re bû, kursê zimanê kurdî vedikir li wê de me gişa zimanê kurdî dixwend. Û her wiha me textor tanî, textorê ji bo jina, nexweşiyê jina, ji bo ser nexweşiyê jina zanibin, grûpê folklorî ji bo zarokan. Semînar çêdikirin mamoste, we semînar çêdikirin. Belê mamoste ez ê Semînar, muhadara. Belê em em dixwazin em xêrhatinê bi temaşevanê xwe tevar bikin ji nivîskara, ji helbestvana, ji Ji kesên rewşenbîr bi rastî em kêfxweş in ku îro ew jî mer berdewam in û ji me re pîrozbahiyê dişînin. Em gelekî kêfxweş in ku îro ew mer berdewam in. Belê mamoste Bunya peymana te ji bo jinan çi ye? Peyama min ji bo jinên Kurd ku xwe bi rêxistin bikin Ji ber ku teka teka mero nikare dengê xwe bigihîn cîhanê. Divê em giş xwe bi rêxistin bikin, çi ê siyasî bin, çi ê civakî bin, çi ê seqafî bin. Muhim jin xwe a herî girîng e jin xwe bi rêxistin bike û di hundirê rêxistina xwe de li ser pirsên jina kar û xebatê bike. Û bêguman pirsa netewî jî di nav de ye û pirsa jina jî di nav de ye. Eger Eger em bi vî hawî kar bikin û em ê bêhtir dengê xwe bigihînin cîhanê, bigihîn hevalê xwe jin da ku ew jî piştgiriya me bikin. Û her wiha em bi hev re jî ez dibînim ez wek dîtina min şexsî gelek yekîtiyê me hene xweska ji xêra Xwedê re û komelê me yê Qamişlo li Cezîrê her çend komele xwe bigiyan da hevdû armanca wan yek e, armanca me gişa yek e. Wê belkî rehettir be ji wana re û hêvîdar im ku rojên rehet xweştir bên ser jinê me de. Jinê me îro gelek nexweşiyê dibînin, gelek tedê dibînin, gelek zilmê dibînin. Bêhtir jin a di malê de şer çêdibe jin e, zarok tê jin e. A herî bilind, a herî mezin ku êşê û azariyê dibîne û barê wê giran e jin e. Peyama em jêr û destê xwe bidin hev û karê û xebata xwe berdewam bikin. Belê pirs hatine belkî em nikarim em lêborîn dixwazin ji temaşevana min kan ser hemû pirsa bisekinin. Lê pirsa dawî ku hatiye ji mamoste Hejar Têlo dibêje Mamoste fî zalike el-weqt e'teqid kana hunake federasyon el-kurdî li te'lîm el-luga el-kurdîye. Ez dibêjim pirsa wî na ev e îca kîjan demê dibêje em nizanim. Min fam nekir carek din. Dibêje Hejar Têlo dibêje mamoste fî zalike el-weqt e'teqid. كان هناك فيدراسيون الكردي لتعليم اللغة الكردية. فيدراسيون يعني اتحاد جمعيات. Yani di hundirê Ew dibêje di wê demê de îca kîjan dem ez nizanim bê û kîjan demê yanî di Nizam kîjan dem bi federasyon jî û yekîtiya jina jî çi komelê me yê li vê de Swêd bêhtir kursê ziman çê dikin, zimanê Kurdî çê dikin. Belê Rojda Elî jî dibêje şair Cegerxwîn sahib irs kebîr fi qadiyet al-mar'a al-kurdiyye. دافع وكتب ودون عنهن حارب العشائرية التقليدية بلي الشاشية العشائرية التقليدية ودعا من خلال قصائده إلى تقدم المجتمع الكردي إرثه لا يزال باقيا فيما دونه حينها. بلي ام سلاڤ و رێز وە گشار ev Rojda Elî dibêje. Belê mamoste te rolekî baş kar kirî û te xebat kirî û xwedî dîrok û kar û xebat in. Navên kesên lehengên wê demê jî jina dikare bîne ziman. Ez bêjim belkî carekê din jî dixwazim ku tim bê ziman ku bê xuyanî ji temaşevana re. Di vê roja pîroz de. Dizane nav Xwedê gelekin ez tirsim ez yani nikarim bişavînim bîra xwe lê çima ez yadê Fatma Şernexî ji ber ku ez diçûm mala wan karê mî hizbî di mala ez diçûm mala wan min beyanatê hizb distandin ji bo ku nav jina di ji war bixwînim. Fatma Şernexî û Mizgîn qîza wê danûstandinan bi war hebû gelekî û Emîna Emer keça Kurd ev hersî bi rastî yani danûstandina me a mubaşir bi wana re bû û gursin hebû ez kuzam Sûrî hebû nizanim gelek jin hebûn ez nizanim ez tirsim baş bîr bikim gelek bûn zane ev bû 50 sal bêhtir. Belê. Lê ev ê ku ana min gotin ev wekat yani min ev baş di bîra min de ne. Belê mamoste bi rastî rojekî weke dibêjin rojekî pîroz e ku em tê de em derbas dibin. Bi rastî wek te got sozê me hene em nexwazin em te girê din bêhtir ji bo tu bigê ser soza xwe ez dibêjim belkî dema te Belê. Doh ez doh ez yekê de bûm di aştî de bûm îro xwişka Roza ez programa wan. Do aştî bûm got belkî gomana min îro aştî bû û îro ez xwişka Roza wa girêdayî me ew jî gelek jin anîne em jî hinek bimir jî heye. Belê dikar gotina xwe dawî bêje di vê roja pîroz de gotina xwe dawî berî bitere em gotina xwe dawî bibêje. Gotina wî dawî cejna we carê din pîroz bû serkeftinê Ji jinên cîhanê dixwazim û jinê me yê Kurd bi taybetî jina Kurd hêja ye ku serkeftî bi ji ber ku jîr û jêhatî ye eger derfeta wê bê yanî derhêner derfet bê texsîr nake û dehqat li jinên cîhanê kar kar bike û spas û silavek silavek bilind û giran ji hemû dayikê şehîdar ji hemû jinên li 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 ber tenûrê jinên li ofîsê xwe jinên serê çiya jinên ku çek di destê wa de ne û di di aniya şer de ne ji her kes her kesî ku ji bo şer dike ji bo welatê xwe ji bo pirsa xwe silavê min ji war heye û hûn hemû bi xêr û xweşî bin û û hêvîdar min şeva xwe xweş bidomînin û spas ji Peyv TV re spas ji yekîtiya me yî nivîskar û a giştî a nivîskar rojnamevanên Kurd li Sûriyê ku ev derfet û ev ev kanala xweş ji me ji me re çêkiriye ku em karibin car car na wilo hevdû bibînin û gengeşê bikin bi hev re û li ser pirsê xwe rawestin û em bibînin di xweşiyê de. Gelekî spas ji bo te û ji bo amadebûna te bi me re îro di vê roja pîroz de. Saeta te xweş be. Gelekî bi xêr em spasiya te dikin û bi amadebûna te gelekî bi xêr ji bo te. Belê spas. Belê Fedwa dikare ez derfetê zê bidim te ji ber tu gelekî li hêviya me ma ez dixwazim tu destpêkê biaxive û tu pirsa xwe bêje ji hevalê me yê amade ma bavê manî hevalê me di kontrolê bavê manî dikaribe hevalê me tu bînê jor. Belê Leylan, hevala me Leylan dikaribe kamîra xwe veke. Em dixwazin em xêr hatî. Belê dikare Fedwa derfet terayî dikare pirsa xwe bike ji hevalê me yê Amede. Mamoste Bavê Manî ji kerem ez bibûre Fedwa. Bavê Manî dikaribe Arya ti danûstandê pêr bike ji ber înterneta wê jî gelekî kêm bû li welat rûdinê. Dikare wê jî tevlî me bike gelekî baş e dikaribe danûstandê pêr bike. Belê fermo bibûre Fedwa fermo. Êvar baş mêvanê me yê hêja jinê delal mamosta Necah Hêvo ez ê ji te dest pê kim. Êvar baş. Baş. Êvar baş. Dengê xêr hatî em belê belê. Belê. Tu bi xêr hatî em kêfxweş in ku îro hûn beşdar in me re. Ez bêhtir ez roja jinê li we hemû pîroz dikim. Bi rastî ez weke necah ez bînim rojeke ji bo sekinandin ser êş û mereza jina Kurd, taybet jina Kurd ji ber ku jina Kurd ew jina ku bêhtirîn kul û derd û û hemû astengî mixabin ku hê berdewam e di wê qehr û merezê de. Belê. Belê em bi hêvî ne ku pêşerojê de xweşî bê înşallah. Mamoste Necah tu wek berpirsa hevgirtina jinê Kurd Rodiz ê Kurdê Sûriya tu li Ewropa dimênê li wê dê te we çi karîbû ji bo jina Kurd pêşkêş bikin we çi karîbû alîkariya jina Kurd re bike bikin? Bi rastî weke em kesayetî weke hevgirtin li vê dirê li Ewropa bi rastî me tesîs jî kiriye li vê dirê. Hemû jinê ku di hevgirtinê de ew jinê ku penaber in bi rastî me êş û mereza miletê xwe bi rastî em ser sekinîn. Em bêjin kar bi hemû wara yanî Mesela iqtisadî li gorî ku me karîbû, li gorî ku em têkiliya me dikir me bi rastî hemû karî me ê li Ewropa ji bo xidmeta welat bû. Bi rastî ez karim vê jî bêjim bi va tevgera, bi va munezemata, bi va cemiyatê jina ku kar dikin Em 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 karin bêjin em ji wa kesê yekemîn bûn ku karê me diyar bû tevlî mesela ez dîsa dubare dikim mesela xerîbiyê mesela penaberiyê mesela ziman mesela rotînî Ewropî bi rastî ev gelek tiştekî astengî kil pêşiya me jina mesela coğrafiya Ewropa jî bi rastî Teqrîben ev pênc salê xwe min Ewropa em kar dikin, her du salê talî mesela korona lê ez karim bêjim sê salê pêşî ez karim di karê me dawî de em gelekî ser mesela temkîn weke dibê temkîna jinê ku derbas bê civakê civaka civaka Ewropî yanî. Civaka Ewropî bi rastî ev teqrîben saleke ser astekî bilind me têkilî bi cem'a Amerîkî kir û baş şagirtê me jî weke gotiye texrîc bûn ji wê cem'ê bi şehden şehden navdewletî. Em karin bêjin semînar bûn Em ser dîroka jina Kurdî ku berê li Ewropa bû em belkî em yekemîn in em karin vê bêjin ne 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 ku em em xwe didin diyarî lê şehdebûna wa jinê ku hatin wî karê me bi rastî jinin li Ewropa ji kevin de kar û xebata wa hebû em ser tecrûba wa sekinîn bi rastîn ew bûn ji me re weke dibêjin weke merceek di karê me de hey lêvegereke me hebû Ew bû jina Kurd ya ku kar û xebata wê hebû. Lê girêdana me tim û tim karê me bi tevayî ê hevgirtinê girêdaye bi welat cuda nabê bi rastî. Em bêjin bi tevlî tevlî me gelek kar bi jina Ewropî re jî kiriye, me kar jina Sûrî jî kiriye. Lê taybet welat, taybet cihê ku em lê jiyanê dikin Em karin bêjin weke jina Kurd bêhtirîn û tiştê weke gotiye xisûsî bi vê jinê re bû. Belê mamosta gelek spas ji te re. Belê gelek spas ji bo karê we û em dixwazin serkeftin her ji we re berdewam bê û alîkar bin bi jina Kurd re li xerîbiyê yanî jina Kurd got nû tê wir evê nû evê nû penaber bûne bi yanî bi hewcetî gelek alîkariyê ne di alî yanî Hemî mecalat em karin bêjin. Em serkeftinê ji dixwazin di karê we de û em vegerin ji mamoste Yisra. Belê gelekî spas Fedwa ji bo te û ji bo vê xemla te xweşik bi rastî xemla te piçkî wilo mero dikişîne bi alî te dî ku mero ji xwe li te binere. Xemla te bi rastî cilê kurdî û xemla kurdî ew tiştekî din in ewana. Îro îro roja me ya ku em xweşane bin. Belê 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 îro roja me ye û divê em doza mafê xwe bikin îro. Belê doza mafê me û mafê me em zêdî wek heviyê tiştekî em nabêjin jî û dibêjin nizanin bêjin doza çi dikin yani her tiştî. Ê nizanim wala em belkî em em zêdî xwe negotî jî em dê bes wek hevî. Belê em ê herin cem mamoste Leylan Hekarî. Tu bi xêr hatî mamoste Leylan. Belê bi xêr ser çava. Gelekî pir em kêf xweş ku îro tu ji me re amade bi û wê hevalê me dijî kê em dixwazin ku em denghinekî li me vedigere bavê manê ne ji stûdyoyê. Belê hevala Leylan em kêfxweş in ku îro tu bi me re yê bi rastî wekî jineke çalakvan û jineke jîr û jêhatî û jineke xwedîkar û xebat. We wek komela yekemîn li Ewropa we ava kir. Dikare hinekî ser komela xwe ji me re biaxive wek jin. Armancê we çi bûn? Nerînên we ku we di ber de kar dikir çi bûn di vê komelê de? Dikare hinekî ji me re ser biaxive. Belê, ser çavê min. Fermo. Ji bo navenda bajarê me ku ava yanî min dest pê kir bi rastî ez insanek di nav kar de bûm di karê warê sosyalê de li bajarê xwe min kar dikir ez diçûm dezgehên ev dezgehê me yê hikûmî ê ê sosyalê li her derê min dî ku cê Kurda vala yê. Yanî bi min tenê min narîna min têr nedikir yanî ez tenê erê rêza min hebû karê min nava de hebû lê min dî valabûnek heye ji aliyê kurdî de yanî kurd ne cê xwe de ne cê ku her netew lê hene Tirk, Rûs, Yûnanî êdê êdê lê kurd cê wana tim vala bû. Min min dî ku bi min tenê yanî nayê dagirtin ji ber kurd li vê de pir bûne taybet piştî ew pêla penaberê me yê Rojavayê Kurdistanê hatin. Jimarek baş Kurdê me yê Rojava li vê de çêbûn. Me biryar da ku ez bi vî karî rabim. Berî min min dî got kes ranabe. Min got ez ê rajim vî barî û me navendek bi navê Civaka Kurd li bajarê Zîgin ava kir. Bi alîkariya ev Kurdê me yê ku li vê dekê rûdine, cêwana li vê dekê bi cî bûne. Me sala gulana sala 2018 navenda xwe damezrand bi beşdarbûna gelek Kurdê me ji pir welatên bajarên Almanî hatin beşdar bûn bi şahiyek rojek şahî xweş me navenda xwe damezrand. Me xwest jî ku em vê navendê yanî bi bi rewşek nû ava bikin bi karin nû ne wek ew navendê me klasîkî ê berê ku tenê Kurd ji xwe lê diciviyan tenê di nav hev de karê wa di nav wa tenê de bû. Me xwest em navendek bi şêweyekî nû li gor sîstema vî welatî ku çawa dezgeh û navend ya ev komele kar dikin me jî xwest em têkevin vî warî de û em bi şêweyekî nû kar bikin me dest pê kir. Di destpêkê de me têkiliyê xwe bi rêxistinê Almanî re hem ê hikûmî hem ê ê sivîl yanî ê ne hikûmî re me têkiliyê xwe danîn ji bo ku em karê jina, karê ciwanan, karê zaroka bikin û em me dest pê kir yanî bi bi du beşa rastî. Beşekî ku em karibin me da ber xwe wek erkekî ku em li kesayetiya xwe biparêzin wek Kurd bi yanî bi netewiya xwe, bi zimanê xwe, bi çand, kultura xwe gişî em vî beşî biparêzin bi riya ku em tim bi cî bînin, bi kar bînin û rêk di a ku em cê xwe di vê civakê de bigirin. Yanî wek ku min destpêkê got cê Kurda tim vala bû li vî bajarî. Me xwest ku em têkevin nav kar. Zû di Leylan zû li Ewropayê. Ez dora 15 sala. Zû belê. Erê, me dest pê kir rastî yanî ev hikûmet a vî bajarî jî dîrekt sereke sereke bawerî da me me nas dikir ku em karin bi vî karê xwe rabin dîrekt em beşdarî proyektê ê him him bajarê xwe bûn him ê vê herêma me yan jî ê ku ji herêmê te dî Elmanya hem herêm û hem gund gund û hem lendayê. Îca yanî çi projekt dihatin vî bajarî em beşdar dibûn ev salê çûn berî rewşa vê korona pandemî me em beşdarî projekta demokratî lêbin ji a herêma NRV dibûn. Projekt ji me ji Hikûmeta sentral jî dihatin me gelek çalakî di riya va projekta di bi cî anîn yanî ji jinê re di warê kulturî di. Leylan karê we girêdayî bû di Elmanya tenê di di welat di ti alîkarî nedikir yan şaxê we di welat di tune bûn? Rastî yanî hêvî û xewnê me pir bûn. Korona hat yanî giş rawestand. Em xwe em karin wek va projektan daxînin welat jî. Divê dezgehin hebin, saziyên hebin, komele hebin ê ku karibin va projekta ji me re wek ku em dixwazin bi armancê wa bi cî bîne li ser erdê li welat ew jî çêdibe. Wek ku min got yanî ji ber vê pandemiyê ana Elman gelekî me asê dikin li welat newlo yê lê em mecbûr in yanî em girêdayî ne bi kanûn û rê û riya vî welatî çawa dimeşe em jî pê girêdayî ne em nikarin ana tiştekî bikin lê projekt hene projekt hene ê ku em karibin bibin daxînin welat li wê dekê di riya saziyê me yê Kurdî di li wê dekê bi cî bînin. Belê belê saet xweş. Hêja Omerî ji Elmara ku Ewropa la bavê vanî deng ji cem ye cem yan ji stûdyoyê. دنگ تشيبون دبي المرأة في أوروبا لا تحتاج مساعدة المنظمات المرأة في الوطن تحتاجهم أكثر هي في أوروبا تستطيع وحدها أن تفعل الكثير ez bêjim li Ewropa jî belkî em hewceyê hişyariyê ne. Dema ku em tên nav civatekê nih em em îndîmaj bin nav civatekê nih de qewanînên nih tiştin nih belkî em bêhtir bi hewceyê kar bin û rêxistina bin ku ge ew alîkar bin bi me re ku em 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 hin em derbasî adet û teqalidên nih dibin hin em karibin em civaka xwe bi ser xwe dibînin em karibin hîfaz li ser tiştên xwe em bikin tiştên xwe biparêzin bi rastî erê em bê adet û teqalidê ne heme adet û teqalîd û tiştê ê bav û kale ne her ne hemû xerab in. Dema em dibêjin adet û teqalid em nikarin dijî hemû adet û teqalidê xwe bisekinin ji ber adet û teqalidên me hene ji bo me baş in ku em li ser wan em bimînin. Ji ber lo ez bêjim em bi hewceyî rêxistina ne ku li kû derkê bi li welat bin yan ji dervê welat bin. Belê Fedwa fermo bersivên te hebin ji hevala. Mayka xwe vek. Belê, min got mamoste Arya hazir bû bi me re wela? Mamoste Arya bavê manî nizanim me jêr got danistanê pêr bik ji ber enterneta wê gelekî kêm e. Me dixwest bi me re bi rastî. Belê em bi hêvî ne got kar bê bi me re bê. Mamoste Emel Hisên êvar baş tu bi xêr hatî bi xêr hatina te dikim. Hemî temaşevanê hêja mayka xwe. Vekirî vekirî dana deng hat deng hat. Deng hat? Belê, berdewam bike. Êvara we bi xêr û ev roja herî mezin û roja raperîna ser sembola berxwedana jina navnetewî û jina cîhanî bi taybetî li hemî jinên cîhanê pîroz be û bi taybetî jina Kurd û Kurdistanî û ez bi navê xwe wek û navê her jineka serbixwe û azad ez vê rojê li mêrê Kurd yê her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim. Ji ber ku gava mêrê Kurd Rometa jinê ji ji rometa mêr e. Wextê mêr nebe ku jin jî wê nebe. Her du hevdu û civakê dest bi dest re em karin civaka xwe serbixwe û azad bikin û civata xwe biparêzin. û li û dîsa û li wan dayikên şehîda û li wan jinên îro li xendeqê berxwedanê de li her çarperçeyê Kurdistanê pîroz dikim û em hêvînî em demek xweş û geş bi hev re derbas bikin. Belê mamoste Emel gelek spas dikim ji te re. Mamoste Emel bi rastî tu jineke çalakî, jineke hêjayî, jineke jêhatî yanî ser qada çand qada çandê de te yanî te ser gelek serkeftin bi dest xistiye û tu jineke hêjayî te bi te xwe bi xwe te xwe perwerde kir zimanê Kurdî, zimanê Erebî îro di gotara te nivîsê, di helbesta te nivîsê, pirtûka te heye, tu bi zimanê Kurdî, bi zimanê Erebî dinivîsê bi rastî yanî tu jineke hêjayî. Em dixwazin behsa vê ezmûna xwe ji me re bikî. Rast e mamosta, bêguman ev tişta te gotî hemî jî rast bî. Emel Hesen wek dibêjî jineka ku dayî li du wa hêvî omîdê ku piçûkayî jî hatî dizî. Belê. Yanî piçûkayî rastî min dixwest ez yanî xwendina xwe berdewam bikim bes wê demê de li wê çaxê de dê bavê me gotin çêna bi tu yanî gelek astengê jiyanê hebîn û derfet nebîn û malê wan li bajara nebîn û gotin mesela pîrek eybe herinyan mala xalê xwe an mala xaltîka xwe heta xwendina xwe berdewam bikin. Rastî ew xewn û xeyalê min zarokê ji min hatin dizîn. Yanî vêca piştî em hatî gihayî Ewropa ez wek dibêjî jineke dayî do wa xewn û xeyala do wa hêvî û omîda. Yani wa hêvî û ey wallah hêvî û omîdê xwe ez niha roj bi rojê re ez pêk tînim. Çi got tiştekî zehmet li jiyanê de nîne. Wextê insan viyana wî xwe di jiyanê de kare her gavê serkeftî û pêj yanî dest xwe ve bînit û tişta bivê kare bikit. İnsan yani qadire her tiştî bike. Û dîsa yani wek te got Emel Hesen yani gelgê gavê pêşkestin me êxistin yani eve du salê me yani eve du salê me qeda min Ewropa min yani dest bi warê xwe yê nivîsê û gotara û him helbesta him zimanê Kurdî û him zimanê Erebî va xîlalê va her du sala de yani karî tu bêjî min dest pê kiriye. Yani destpêka min ji va her du sala de Ez dibêjim yanî belkî min nekarîbe ez bigihê yanî tişta ez dixwazi çuka hîn gelek ji min re lazim e. Bes min karî ez yanî gelekî ser xwe westiya min gelek da pêşiya xwe min gelek zor û zehmetî dît heta min karîbe mesela ez îro bigihê vê asta ez yanî piçkê jê razî min ne gelekî jî jê razî min ez xwazim yanî hîn gavê pêşdetir înşallah berdewam bikim û ser vê doza xwe û ez bêhtir bikarim alîkar bi xwe re ez bo nimûnek ji jinên yanî gelek wek min belkî yanî xewn û xeyalê wan ji we hatîne dizîn û nekarînin û bîne dihiya adat û teqalîda û xwendina xwe nekemilandîne ez dixwaze ez xwe bikim nimûnek ji jina kurd re. Belê mamoste got vîn cem mero hebê yani her yek yekê bigiya xwe. Yani gelek jin dibê me em ê ji nû vira piştî me mêr kirin em ê xweynin piştî me zarokan em ê xweynin piştî vî emrî em ê vî karî kin yani insan gereke got rojek di emrî de hebê wê rojê pêk bênê. Yani ji wê rojê re kar bikê. Wextê viyana nû wextê viyana nû xurt bû tiştik lazim e li rêba riya nû de nesekinin. No çiga insan qabilî her tiştê gava yanî tu bêjî xelas min da pêşiya xwe niho emrê me belkî zê ser çilî reyî. Çima ez ê mesele bêjim wala ez ez sax bî Rabbî. Yani çima ez ê bêjim mesele ez nikare bik ez karî her tiştî bikim. Ve xîlalê va du sala de yani min karî ez yani gav herî baş bavêjim yani jiyana xwe de û him jiyana civakî de jî yani xwe bide xuyakirin û naskirin. Yani ez nimûna min dengê min li vê roja cîhanî de Ji her jinekê re bera nebêjî ene ser xwe sekinî. Ma van welatê Ewropa dimijî ha tu bînî wa emrê pîrega li va dere heftê heştî hinek jê no sal in hê hê çavê ke çiga fekirin xwe û hemî tiştê xwe pêk ênin çiga îrada wa xurt e. Ya vêca nimûna min jî û banga min jî jina kurd re bera nebêjî mesela kamî nîga zarê me çêbî yan neviyê me çêbî em ê ka nîga çêkî tu em karî her tiştî jî bikî ji xwe re bikî ji welatê xwe re bikî ji jina kurd re bikî li her warî de û li her rolê de em karî rola xwe bimeşînî û dest pê bê xwe çi gavê baş bûn û na ew gavên erînî em dest xwe bikin. Belê mamosta. Çi astengî li pêşiya te hebûn di warê perwerdekirina te de, ji xwendina te re, çi ya kurdî çi ya erebî? Xwedê mamosta yanî heta ez sibî ez bêjim astengiyê min rastî xilas nabin. Çiga yanî mane bêje xwendin û zanebîn serî her tiştî ye. Yanî wek min got yanî ez xwendina xwe hatim mehrîmkirin yanî ji piçûkanî de. Û min xwendin nekir û em yanî vêca tevlî welê em em zewicî û em tevlî heyata zawa qefes civî û ereba gotî û em yanî çûyê va çola va şama va rasil eyna û me jiyana xwe hemî li astengê de boran û feqîriyê û hejariyê de boran û li penaberiyê de boran yanî me tişt û yanî ev jina vêca ka îro mesela ez gihayî vê Ewropa û min nûga yanî yanî ez bêjim ez nûga min dest pê kirî ez bêjim him zimanê kurdî û him zimanê erebî rastî ez gelek astengiyê bînim û ez gelek zehmetiyê jî bînim bes dîsa kesên baş henin yê wek hewene mesela îro dema wê jinê dikin û pêşgiriya wê jinê dikin û gelek zilamê me jî henin mêrê kurd jî henin pêşgiriya min rastî kirin û gelek silav û rêzê min ji wan re li vê rojê de heger îro nuha temaşe min guhdarî me bikin yanî cihê rêz û îhtîramê ne wek Ustaz Mehmûd Birmeca wek Seyfedîn Dîbo wek Mamosta Omar Koçerî wek Saroxan Sîno ev kesê ne hemî jî cihê rêz û îhtîramê in gelek alîkar bîn min re ser gotarên min ên erebî û ser berhemê min ên kurdî û ser hemiya jî û gelek jin jî henin bejna xwe îro ji wan re tewînin û çi kesî tîpik Min re yanî arîkar bî, ez vê rojê li wa pîroz dikim û ez vê serkeftina ez îro gihayî me, ez li wa jî pîroz dikim. Û heta sibê bijî şevere jî, bijî şevere gelek spas. Na jineke serkeftî û di wextekî kin de te xwe da xuyakirin yanî bi rastî ev tiştekî gelekî cihê serbilindayiyê gelek spas ji te re. Em ê vegerin cem mamosta Yisra mêvaneke me re. Belê, belê bi rastî wek te got cê kêfxweşiyê yê Emel. Îro em te dibînin nimûnek ji ji wê jina ku gi ser xwe gelekî westiya û û xwe bi cî anî di civakê de. Em daxwaz dikin ku ev nama te bigê hemû jinên ku gi îro gi xwe bibînin li paş û bibêjin Me nexwendî yan bawername bi mer tune yê. Bi rastî bawername ne bengeha pêşketinê yê û ne a civakî yê û ne a di warê rewşenbîrî de ku tu ser bengeha wê tu jiyana xwe tu hebûna xwe bi cî bînî. Te îro da xuyanîkirin ku gê çawa jin kare dema ku ser xwe kar bike kare bigê asta ku ew bixwaze. Cê pîrozbahiyê yê û cê kêfxweşiyê yê dema em jinekî wek te wilo bibînin di nav xwe de ku îro neçû dibistana û te nexwend lê pirtûkên te îro hene hatine çapkirin îro te bi her du zimana dinivîsîne cê kêfxweşiyê yê bi rastî ku jinekî wek te îro em dibînin li ber çavê xwe. Belê em ê herin li cem hevala xwe. Belê bi spasiya te dikin. Hem cem hevala xwe Necah Hîvo. Necah em karin herin warê Efrînê. Em pirsekê ji te bikin. Belê jina li Efrînê gelekî astengî hatin pêşiya wê û gelekî dijayetî hatin pêşiya wê û gelekî nexweşî li ser wê erdê dît. Dikare dikare çi bêje ji jinê Efrînê di rojekî wek îro roja jinê ya cîhanî? Bi rastî spasiya te dikim xanim Yisra. Destpêkê jî min got roja jinê li cîhanê taybet cem me Kurda taybet cem me cem me ez dibînim rojek sekna yanî sekinandin ser êş û mereza jina Kurd. Bi rastî weke karê hevgirtinê jî em gelekî mektebke me qanûnî heye kesê hiqûqî tê de ne bi rastî em li gorî ku em karîbin yanî li gorî tewasula me bi welat em mesela tewtîq dikin mesela tewtîq tiştekî gelekî balkêş e gelekî giring e nexasim îro em li Ewropa. Bi rastî ez spasiya xanima hêja dikim ez karim bêjim Dayika kul û derdê Efrînê Emîne Misto bi rastî ez gelekî pê re tewasul dikim û gelekî belkî îro em baş em ştexilîn. Li gorî tiştê tewsîqkirî xanim Yisra bere sûret ne gelekî xweş bê, bere sûret ne gelekî gol pêşiya me û mixabin dibê îro tecawiz yanî ser erdê nîne îro tecawiz heye îro Îro jin li gorî îhsaiyata tê revandin, tê revandin bi hinceta ku ev jina ha rojekê ji roja di bi îdara zatî re bû ya ku li Efrînê berî ku ev çekdar werin Efrîn dagirkirkin. Revandina jina îro jin jin li Efrînê mixabin di temenekî piçûçik de tê zewcandin ji wa. Qirêjê eskerê bi navê çi navî bê ez navê wa hero bi rengekî ne. Îro jin di temeneke piçûçik de tê zewicandin ji wa kesa. Îro keç li Efrînê, Efrîn tevlî go tebîa Efrînê tebîeke hemi gund in. Tebîeke em karin em gelkî xwe gundî em em jî ehlê Cezîrê jî kesê go gelekî xwe bi eslê xwe dibînê dibê ez ji filan gundî me. Tebîa Efrînê gelek gund in îro mixabin îro rengek em nabêjin yanî her dîn her dîn tiştekî huriyek şexsî ye bes îro tehcîb tehcîba zarokê qasir li Efrînê ev jî cihê sekinandinê ye. Îro medresê medrese yanî ya zaroka li Efrînê ketiye rengekî dî ketiye şiklekî dî ne Kurd ne ne Sûrî ev reng nedîtibûn. Îro jin bi îhsaat bi nav jinê ku ketine vê mesa îro jin tê îzlalkirin ku gava ku tê girtin. Jinek di dema dawî de hate girtin li Efrînê li şar'ê gotinê gelekî qirêj û gotinê gelekî çewt ji vê jinê re gotin û ji wa gotine em karin bêjin ku wê kesin ne bi edeb in û kesin ne dîndar in û kesin ne li gorî misilmantî ye ew çi dînê li dinyayê ew çi dînê li dinyayê tevdî ez misilman im çi dînê li dinyayê ku îro bi darê bi hedd seyf îro hatine bi hedd seyf hatine ew rewşa xirab ew rewşa kevin ya misilmantiyê ku îro vedigerênin mixabin îro tiştekî dî jî xanim Yisra bere piçikî pirsê dî û kane ji min nekin îro wed'ê meîşî ekonomî li Efrînê gelekî xirab e. Rewşeke dî îro êzîdiyê me li Efrînê, êzîdiyê Efrînê weke merqedê êzîdiya kanî kanî diyanet kanî diyanet ji va kes e. Kesê ku merqedekê oleke kurdî ye, neteweke kurdî ye îro bi çi rengî di va merqeda û dibin çi hukmî û mixabin mixabin alem îro dibin çavê kesê navdewletî bi rastî îro jin li kampê li kampê Şehba û xeyrî Şehba di rewşeke gelekî xirab de ye, di rewşa zilm û zorê de ye. Îro keçikê me têne kuştin li Efrînê dibin seha întîharê. Dibin seha întîharê, bin bin ku qanûnek nîne va va jina însaf kê. Em ê çi bêjin û çi nebêjin gotinke dayika me heye dibê agir bi konê dijmina bikevê. Mixabin yanî îro roja jinê li cîhanê bi rastî em sekinandinek û û û qirktehlîke zor li qirka her jineke Kurd tê sekinandin bi rastî ev girêdaye bi karê me mesela hevgirtinê jî em vî tiştî baş tewthîq dikin em baş em nabêjin em me tiştekî gelekî mezin kiriye lê behwerke mesela sekinandin mesela em bisekinin em ser êş û mereza jinê em gelkî xweş kin jî bi rastî bere ne ne ew ew mesela xweşbûnê mixabin rewşa Efrînê ez bi rengekî kêm jî ez dibêjim rewşeke gelekî xirab e îro Efrîn bi rastî di mîna zindanekê de ye. Efrîn îro di mîna zindanekê de ye. Ka ji wilo nizanim xwe dikin cihê olê, xwe dikin cihê şerefê û namûs û kerametê. Kanî şeref ku îro ev qa tecawizat têne ser vê jinê. Belê. Dirxam Ferman û silav û rêzên me jêr silavên germ ji bo te jî mamoste Dirxam dibêje Efrîn medînetul hubî we selam wel henan wel fen seudafîu anha heta axir nefes lî. Gelekî spas ji bo te mamoste Dirxam û ji bo berxwedana te û ji bo karê te û ji bo xebata te û ji bo seknê te yî rojane ji bo miletê te yî Kurd Bi rastî cihê serbilindayê dema ew şoreşeke xwe şoreşeke belê fermo Necah. Bi rastî Dirxam Dirxam Düsseldorf li bajarê ku ez lê dimînim Dirxam wî bajarî ye bi rastî ez spasîk yanî ji her jineke Kurd yanî ji vî însanê ha ku bi tenê di baranê de di berfê de di û karekî me jî heye bi hev re bi Dirxam re ji bo roja jinê li cîhanê lê mesela tu zanê mesela korona mesela ruxsetê hate sekinandin. Belê. Belê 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 silav û rêz ji bo Dirxam û ji bo kar û xebata wî bi rastî gelekî spasiya wî dikin. Belê Fedwa fermo. Belê mamoste Necah em jî bi rastî dengê xwe bi dengê te din bi rastî tiştê li îro li Efrînê diqewimê dijî jinê Kurd dijî keçê Kurd tiştekî gelekî xirab e û em bi hêvî ne ku sala bê Efrîn ji dagirkerê Tirk û ji wa grûpê çekdar bê weke bêjê serfiraz bibê û em bi hêvî ne ku jinê me Kurd Tevda serke bigihine asteka bilind bi rastî gelkî cihê mixabiniyê ye îro. Em ê vegerin cem mamoste Lêlan, mamoste Lêlan êvar baş. Êvar baş Fedwa. Mamoste Lêlan roja jinê ya cîhanî li cem we weke navenda we Deng mit vegerîn ze. Baş e. Çêbû? Mamosta deng li mit vegerîn ze. Belî. Weke roja jinê ya cîhanî win navenda we ya we damezrandî komeleyê bê we çawa aheng pêk tanîn win çawa amadekirin jêr dikir yanî em zanî îsal belkî îsal û rewşa korona bes yanî wekî wekî du dema normal de yanî we çawa kar dikir we çawa amade dikir we çi pêk tanî tê çi ji me re bêjî ser vê vî karî? Gelek gelek hawayê meriv kare ji jinê kar bike, cejna wê pê pêk bîne. Biriya zemînara, biriya zemînarê got çawa yanî çawa jin bêhtir pêş keve, çawa jin pirsgirêkê wêna bên çareserkirin, pirsgirêkê bigerin çi ne? Di malbatê di malbatê de di civakê de û çawa em çareseriya ji wan bibînin. Wekî di wek roja heştê adarê me şahî çêdikirin jina ji xwe re roja xwe bi cî danîn. Lê em li ser wekî di ser pirsgirêkên jinê ser Çi jê kêm e, çi divê jêr bibe em kar dikin. Me berê tiştin baş kirin. Îsal me çi da ber xwe? Wek Almana Almana îsal da çi dabûn yanî kiribû anîbû fokus jina reş û jina spî yanî çima jina reş li Almanya hîn bi çavekî rasîsm lê tê narîn. Me wek civaka Kurd hem federasyona me hem navendê me yê di nav de jî me çi da ber xwe bi rastî mijarek gelekî giring e taybet nav Kurdê me yê Rojava de ana ê nû hatine Almanya ew pirsgirêka Nirxê jina em cerdin qelen li Rojavayê Kurdistanê nirxê jina yanî em rastî hewl didin ta ku ev nirx bê bê qedexekirin yanî kîlo bike biştixaf berdin wek ku Elman dibêje yanî Bê qedexekirin ji ber rastî ana pirsgirêkek mezin e di nav civaka me Kurdê me yê Rojava de. Yanî dibe sedema gelek keç û xortê me ku dev ji hev berdidin, gelek problemê malbatî jê ji dû van ji vî nirxê jinê çêdibe. Yanî me fokus danî ser vê meselê ku em çawa Dijî vê vê vî nerxê jinê bisekinin got dibe wek tundiyek di mafê jinê de rastî. Yanî gava malbata wê û destxwestiyê wê li hev nekin ji bo nerxê jinê ew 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 mesele xera dibe. Yanî ev jî dibe wek tundiyekê dijî jinê em ser kar dikin ev rojê bên jî em ê baş ser kar bikin. Em Ez bawer im em ê doz bikin li hikûmeta Elmanî jî ku vî karî yanî vî nirxê jinê bike tiştekî qedexe. Li ba me mayî. Ev mesela nirxê jinê weke kirîn û firotinê jinê re yanî ev kêmayî ket heqê jinê de. Erê dibe kêmayî hem di di mafê wê de û hem dibe sedema gelek pirsgirêkan jê re hem tê bi bi şêweyê wek kirîn û firotinê ev aya tiştekî. Ne baş e di mafê jinê de jî û ji ber yanî pirsgirêkek civakî jî rastî ana di nav me di Kurdê Rojava taybet hîn li ba Kurda teva heye lê li ba me gelekî problem jê çêbûn. Em bigarin bê çawa meriv kare çareser bikin. Belê mamoste, mamoste Sebrî Resûl dibêjê dibê yanî mêhvan behsa tiştê çêbûyî em vî tişî zanin. Çi programê we hene pêşerojê de ji bo çareserkirina vî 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 karî. Karê jinê ya taybet ser nirxê Ji bo karê jinê, ji bo ji bo karê jinê Yani ez wek yek ku ji karê ji jina re jî kar dikim ê me nerînek me heye ku em yani rastî ne vê rojê tenê bi şahî derbas kin. Rojên di di salê di berî ku ev roj bê ka em em binarin çawa em karibin pirsên jinê, pirsên mafê jinê cî bînin. Ji min re Gelekî girîng e ku jina Kurd wek ku em Kurd tev di taybetmendiyek me heye, jina Kurd jî taybetmendiya wê heye. Yanî erkê wê pir e jî barê wê giran dibe ser piyê wê na. Gelek nas bike têkeve bigihê astek hişmendiyek xurt, têgihiştiyek baş ku zanibe ew jin çi jê tê xwestin li vê jiyanê, çi karê wê heye, çi barê wê heye. Rastî bi taybet li Elmanya, li li diaspora çawa li malbata xwe karibe bi rêv bibe, zarokê xwe bi rengekî baş wana mezin bike, xwende bike. Ji ber yanî em dibînin wek Kurd Barê me giran e rastî em kesin bê welat in xelkê me gelê me bindest e gelek zilm zorî yanî rojane tê gotin ji me re em di nûçeya dibînin bê çi bi serê welatê me tê gerek em ne wek jinek normal ku jiyana xwe dike gerek em zanin bê çi heye çawa mêr erkê wî hene ê jinê jî heye ev jin jî wisa bibîne ji erkê jiyana xwe ku kar û xebatê bike, him malbata xwe bi rê bibe zaroknî zane jîr derxîne ku ev zarok piştî wê rajin va armanca û hem ew jî ser va armanca kar bike ku jiyanek xweş karibe ew û malbata xwe bi rê bibe û kar ji bo welatê xwe û gelê xwe jî bike. Belê, belê mamosta. Weke em dawa mafê jinê dikin, em bêjin erkek ser milê jinê jî heye, divê bû erkê xwe re bê, çi di ber malbata xwe de bê, çi di ber civaka xwe de bê, doza wê, netewa wê. Bi rastî em vê jî jê dixwazin. Gelek spas ji bo te. Em ê vegerin cima Erê, ji xwe yanî ji jinê re ême ez tu ev tiştê tundî dijî jinê ez ji xwe avana li cem me yanî giyan giyan serî ino tundî dijî jinê nebe lê jin azadiya xwe bi bi têgihiştiya xwe bistîne çawa karibe vê azadiya xwe bi şêweyekî baş ji bo xizmeta zarokê xwe gelê xwe û welatê xwe cî bîne. Belê mamoste spas ji te re em vegerin cem mamoste Yusra. Dengê xwe veke mamoste Yusra. Belê Fedwa biburin gelekî spas Fedwa û gelekî spas hevala Leylan. Mijarekî gelekî giring dema ku nirxê jinê tîne ziman. Bi rastî ew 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 tadariya nirxê nirxê jinê li mêr tê gelekî li mêr tê ku dihêle ku here jinê ji welat bîne. Ji ber dibêje el vir ez nikarim ez wê birê bikim doza gelek tişta tê kirin doza şahiyê tê kirin, doza zêra tê kirin, doza gelekî tag wê jinê birê bixîne. Ji ber vê yekê dire jin û bi zehmetî tê pêşiya wan jinê ku ji welat tên ta Ewropa. Dema ku jin tê keçik tê Ewropa ew jî gelek zehmetî tê pêşiya wê na. Em dînê çareserî carna nabe carna Belê bavê manî dikare çareseriyê ji dengî ber bike baş e. Îro di kontrolê de yê tenê gelekî westiyayî bi rastî ji me re. Bavê manî dengê me safî bike. Wek nimûne ez te bêjim ji min hat gotin xort dixwest keçek ji keçekê hez kir xwest wê bînit digot bavê wê ji me xwestiye got Tab kiriya wê ji welat lê dekê ku gotiye 6000 euro ser meha yanî çêbûyî divê tu va jî bide. Yani waya xerab ew mesele çû. Gelek gelek. Neke tiştekî cêm xabiniyê rastî yani evana ev tiştana gerek qedexe bibin. Gelek qedexe bin. Gelekî astengîro tê pêşiya wana ew keçik dilê wê tê şikenandin di welatê dema tê vegerandin bi rastî gelekî ne baş e. Ana tu dibêje gotî 6000 bes li vir dir ser 20000 dema ku yekî jinekê ji xwe tîne. Rastî ev pirsgirêkê Em bihîstî heya Belê. hezara dibên nerxê keçan. 20 digê 20000 20000 belê. Hem zanin jin û keç li vê de karin alî hevdû bikin, malekê ji xwe re ava bikin, ji war pêwistiyê wa hene cî bînin bi şêweyekî rehet yanî pêwistî ebeden bûyî nerxî tune yê li vê dekê. Ji ber li vir maaşê jinê heye. Deng çêbû? Belê. Bi rastî wek te got gelekî pêwîst e ku yek li ser van pirsgirêkên ê giring ku bisekine. Em ê herin li cem hevala xwe Emel Hesen. Emel wek ku te bi dest nivîsandinê kir, te xwe fêrî nivîsandina kurdî kir, wî re pirtûkên te jî hene. Te helbestê dinivîsîne, te gotara dinivîsîne û tiştên te bela dibin di rojnameyên kurdî de. Em dixwazin ji wan nivîsandinê te got helbestek ji helbestê xwe tu ji me bixwîne wek em zanin got helbestvanê jî. Ser çava mamoste. Dengê min tê mamoste? Belê dengê te tê me. Mamosta wek te gotî ez helbestê min jî hene. Em nabijî em helbestvanî bes em jî carna hestê me yanî zorê me dike em tişna ber çavê xwe bînî çi zor û zehmetî bû çi wînek bû ji welat bû yan em tişn welê jiyana me de derbas bi me re hêlik û ino em hestê me arîkar bi me re em binivîsî bes em ne helbestvanî û ez yanî navê helbestvana jî ser xwe qebûl nakin rastî. Em nivîsî yanî em nivî em nivîsî tişta ke bibale em ew hestê me arîkar bi me re em nivîsî bes ema tu bêjî ez gayî ino hes asta ino navên bo helbestvan û yanî milet bêjin me helbestvan rastî ez vê tiştê qebîl nakim çi got em negayînî wê astê tevlî wê tiştê jî em ez neptere hestê xwe Belkî ez neptere bim bêhtir kesa ku gidnivîsînê û û wan fikr û ramanê xwe datîne li ser rûpelekê û bela dibe û û jê razî hene milet jê razî wê helbestvan be û cê rêzgirtinê be. Belê. Saxbî gava gava cihê rêzgirtin gava yanî min karî bi ez bikeve dilê milet de dîsa ev yanî gavek baş e ez bîniş xwe re. Lê bes ema hê ez xwe xwe pê qane nebîm yanî ez hê pê bîr û baweriyê me yanî welê ew nebiya bes gava ez gahî bi û dilê milat û min karî bi ez cihê xwe li warê civakî de çê ku dîsanê spas bo hemiya û bo çi kesê min karî bi ez dilê wa rizgar bike yanî ji vî alî ve. Dengê min tê te mamosta ne? Belê belê dengê te xweş tê. Rastî heger hîn bixwazî helbest yanî wek vê rojê ev rojik yanî pîrozî ye. Raperîn e. Simbola berxwedanê ye. Yanî jinê li vê rojê de li cîhanê de serê xwe hildaye û jina kurdî jî bi alîkare pê re û dest bi dest û mil bi mil serê xwe hildil her qonaxê de çi leşkerî bi çi siyasî bi çi civakî bi çi Ti ji bo jina Kurd îro serê xwe hildaye heta em bejna xwe ji wê jinê re tewîne û jina îro di mala xwe de zarokê xwe xweyî dikin û û zarê xwe kirîne yanî xwendevan û kirîne her tişt. Em bejna xwe ji wê jinê re jî îro tewînî. Rastî helbestê min ser jinê jî hene bes ez naxwazim yanî çiga bernama me hemî ser jinê bî. Tu çi heta sibê tu ser jinê bêjî tu nikarî ewa jinê xilas bikî û yanî jin her tişt e. Jin xweşiya jiyanê ye. Yani jin wextê bêjî eyro hey eyro heyvê stêra geşê ey buhara her tim xweşê bêhna gula te diweşê. Yani em jinê yani her yani her tiştê yani bêjê re bêjî. Tevlî wê tiştê jî gava mesela em bêjî zanim îro tu hejarî jar û mest û perîşanî ji bindestiyê tu dinalî. Ser sînora tu belavî, derya êcî tu mêvanî, tu dayika kezebharî tu dayika wî alanî. Mamosta ev yanî we hema min nimonek bi yanî hema min ser ve pîrek got bes helbesta min ez bixwaze îro pêşkêş bikim ez vê helbesta xwe weke bangawazî bi vê roja herî pîroz de vê roja jinê de wek jineka Kurd li welatê xerîbiyê dijî ez bangawaziya xwe yanî ji her çar perçeyê Kurdistanê re ez vê helbestê kim diyarî ji wan re ez hêvî kim ku dengê min bigihe her çar perçeyê Kurdistanê ji Kurda. Bes e. Bes e ey Kurdê jar û reben dijmin li me bû agir û seqem. Va borî sedsal em mane rêncber di welatê xwe de rêwî û bindest. Warê me girtin torî û ecem, faris û çerkes dijminên wek hev. Lêvtorên genî, serbîrên zêrîn li hev par kirin bajar û şînî. Ji destê me çû ew al û ew text, zimanê şêrîn me bûye hisret, ji me hate dizîn welatê bengîn, saz û hunera awaza nisrîn. Dîroka arîn, tevkirên birîn, serê kaniyê herikî pir xwîn. Bi şeg û lorta em dane dest hev navê me kirin Şemalê Sûrî. Hûn fedî nakin ji bav û kalan doza girtiyên dîl û zêndanan kengê em bûne sedema biran û me dane dijmin kesên xebatkar. Devê min nagere ez bikim hawar pînûs westiya ji tîpê xeddar. Ji derdên Kurdan ez bûm nivîskar da bikim gazî her gav û her car. Em bihev ketin bi kêr û xencer karê me bûye dijîn û xeber û Em bihev ketin bi kêr û xencer karê me bûye dijîn û xeber Umîda me ye ew ala yek reng were hejandin bi hêza yek ceng. Bes e ey Kurdê jar û reben, bes e ey Kurdê jar û perîşan, carek şiyar be ji xewna hejar. Çavên xwe vekin rastiya berçav, hev re tomar kin nîşana azad. Ma tu nizanî dem bûye dereng, Dijmin li hev kir ser xaka bêkes, Tomayî sêwî parseg û pêxwas li do neyara kolek û berdest. Serî bavêjin mejiyên qirêj, dil jî pak bikin ji buxz û kînê. Destê xwe bidin destê biratiyê, hevdu himbêz kin bi xêr û bêrê. Bes e ey Kurdê serhişk û hesin, bes e dîjberî, bes e dubendî, ma hûn têr nabin ji rexn û nakokî, hûn qet fîr nabin ji dîroka Kurdî. Bawer bik serî wê were birî, ta karê me be ev karê genî, dijmin kete nav kewra nû kerî, agir gihaye li ber her derî. Hêviya me ew e ku helbest dengê min gihayî bi her çar perçê Kurdistanê. Saet xweş, dest xweş, dest xweş, dest xweş her bijî, her bijî destê te û hestê te sax bin. Bi rastî te me mijûl kir di helbestê de te êş û birînê me jî anîn ziman. Gelekî spas hevala Emel. Te ji kengî te bi dest helbestê kiriye Emel? Xwedê helbest yanî tu zanî mamosta wek ez piçûk bû ez li hisa ino yanî welê hestê min hestê helbestê min re heye ne min re nîn bes rastî kesek min re alîkar nebî. û jiyana me jî zehmet bî û zarokên piçûk bûn em li va şama bî li va dera bî yanî welê min derfet nedî wextê em hatî Kurdistanê em bî penaber li kempa li kempa de yanî rastî Silav û rêzê me ji Herêma Kurdistanê re ew jî welatê me ye wextê em bijî penaber yanî em em dîsa penaber bî li welatê xwe lê nû Herêma Kurdistanê gava tu miqarana û va welatê dî hev re bikî yanî em fêlen jî li welatê xwe bî. Yanî Herêma Kurdistanê bangeha aştî û aramiye ji penabera re çûka penabera ger gavên erînî tê de dîtin û yê başî tê de dîtin û li hemî wara de. Ez wextê li wê derê rastî min dest û helbestê kir. Mixabin rojek ya min a xemgînî heye li wê kempê de. Roja jinê ez tim li hat dawekirin ji aliyê wan munazava ve û ji wa ewa ve û rêxistina jinê jî li wê dê hebî ya encûmana jinê jî hebî. Girêdayî vî partiyê ve jî bi teban û munazamata ve jî bî. Min helbest ji xwe re hazir kirî bi vê rojê de yanî roja jinê ez bêj mixabin nehiştin ez bêj. Nehiştin ez bêj. Ez welê yani tu bêjî nebêjî no pê aciz bî welê het ku tu kêrgil dilê min bidî ez gelgê pê hate êş. Şahiya roja jinê bû û te xwest helbestê bêje. Lê derfet nehat dan ji bo te. Derfet nedan te. Derfet nedam û roja herî vêca xemgîntir ji vê rojê berpirsê kempê silav û rêzê me jê re heger niha temaşavan bi ji me re ji min re got got bîranîna Mela Mistefayê Berzanî em xwazî tu muşareke me re bikî heger tu helbest nigê te hebû tu alîkar bî me re min got xem nakim. Rabî min helbestek rastî ez teibî jî yanî ez gelekî min zehmetî li ser dît. Min ser Mela Mistefayê Berzanî silav li giyanê wî pak û pak vê rojê de. Min helbestek danî li ser wê bîranîna Mela Mistefayê Berzanî û min helbesta xwe bir û min jî cilê xwe li xwe kir wek ey jina Kurd. Heta yani go welê ez mesela em Kurd bîme yani tu ca ner go mesela em evê evê lê bes man em hemî jî dil dilsozê rêka rêk û rêbaza Berzaniyê nemirî heta mirinê jî em ew rêbaz di xwîna me de şîn boye. Min destê kurê xwe girt û ez çû em jî wek ey insan derbasî ahengê bî. Min got mamosta got çi? Min got mamosta va min ev helbesta xwe hazir kirî ser Mela Mistefayê Berzanî ez xwazim bêjim. Mixabin. Dîsa mixabin. Wextê ez bêjim mixabin, wextê ez êni bîra xwe giriyê min tê. Nehiştin ez bêj. Nehiştin ez bêj. Nizanim ka çi nerînê wa hebî, çi eyo wa hebî. Elmuhim nehiştin camê re ez bêjim. Belkî dizane programên wan hebûn û ser bengeha wê kar karê xwe kirin. Berê tê nivîsandin. Wellahî mamosta wextê wextê bikiriya dilê xwe li karî bê karî bihêle ez bêjim. Mane min mane ez ez jî ne dijmin bî mane ez jî kurd bî. Na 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 Yani helbesta min helbesta min jî ser Mela Mistefayê Berzanî bî û yanî Çi kesê bixwaze mesela li wê rojê de tiştekê ser Mela Mistefayê Berzanî bêje lazim e me re derfetê biditê. Çi ew rojek giring e ji bo Kurda. Taybetmendiyê wa bûn belê belê hevala Emel. Roja me roja jinê ye. Em naxwazin rojê ku em bîn bîra xwe bê bê çi bîstikin nexweş di jiyana me re çêbû. Em dixwazin Vallahi ew ew yani rast e silav û rêzê min ji te re ez jî ez Belê em dixwazin em ê xelekek taybet rokê em ê çêkin bi hev re û em karibin em li ser jiyana te bisekinin di warê civakî de te çawa kar kir. Ez hêvî dikim tu rokê bibi mêvana xeleka xelekek mêjvan xelekê bî. Mamosta ev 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 hêza min îro girtî xwe, ev pîrosta îro ez gihayî me, ev asta ez îro gihayî me, mixabin ez ji wa awa min dest pê kir. Min got vê ez xwe bidim xuyakirin û ez ser xwe westiya, ser xwe westiya û gelkî jî ser xwe westiya û heta niha jî ez westi. Belê belê cê pîrozê jinekî wek te belê cê kêfxweşiyê ye cê kêfxweşiyê ye û em hêvî dikin ku her kes jî riya te bişopîne belê temaşevan hêja em spasiya we jî dikin bi van pîrozbahiyê ku hûn ji me dişînin û van silavê ku hûn dişînin û pirsê we jî bibûrin. Em lêborînê dixwazin ku dema me derfet hebe fedwa em karibin li bersiva vegerin û derfet tune be em dixwazin ku em li pirsê xwe û li mêvanê xwe vegerin belê fermo fedwa. Belê ez spasiya mamoste Necah mamoste Emel dikim gelekî her bijî ji te re bi rastî ne tu helbestvanî û bêje bi dengekî bilind yanî bi rastî helbesta te gelekî xweş bû em ji wê bengewazî Fedwa lêborînê dixwazim Fedwa mamoste Mehmûd jî danîbû lêborînê ji te dixwazim danîbû la tebrîr li هذا الإقصاء أحيي الأخت على ما قدمته بصمتها دانينا بلكي من نقل خويا فدوى شبيت الخيبة أتمنى لها كل نجاح بلي بلي ما قلك سپاس دكتور محمود لسر فان گوتنێ te û slavên ku gitişînê û slavê ku hemû temaşevan dişînin belê fermo fedwa bibû Belê slavê me jî ji hemû temaşevanê ku me guhdar dikin me dişopênin slavê me ji were jî û em jî pêrozbahiyê li we dikin em ê vegerine ba mamosta Necah Hêvo mamosta Necah Îro ser erdê em dibînin gelek rêxistinê girêdayî jinê, hevgirtinê jinê yanî bi zêdebûn bi zêdebûn îro hene yanî ev ev piraniya wa gelo yanî fêdeya karin karekî baş bikin ser erdê. Belê, ez spasiya te dikim bi rastî yanî weke bi erebî dibêjin mewcek hatiye ji mesela zêdebûn ême emrê me belkî em neh sal e em em nabêm kevintirîn belkî xanim Yisra ji wa muesesînê hereka nîsaî ya jina li Sûriye zanê bêhtirîn bes em em baş yanî em em ê xwe xine di nêvî de bi rastî ez dibînim Çilo îro ez karê xwe dikim û ji mafê min e ez ez êş û mereza miletê xwe û ez alîkarî bidime jina Kurd. Tevlî ez dibînim fedwa tiştek gelekî heye ez dibînim gava ku em behsa munezematê jina dikin gava ev texsîs hê munezematê jina heye ez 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 û hevalê xwe li hevgirtinê em bêjin hê xubnek heye ser me hê mixabin xubnek heye. Lê em vegerin pirsa te mesela zêdebûnê bi rastî em weke hevgirtin, em weke ez nerîna min şexsî weke necah ez bi azadiya her kesek karê lê seknandinek heye ew seknandin ew komele bin hevgirtin bin bi çi navî nebin hijmar. Îro ne zê îro karekî bikim û zê bibim hijmar. Ez ê sefheke xwe yê Facebookî çêkim û ez ê sê çar sûretê Facebookî jî tê de neşir bikim û ez ê bê eva ez mewcûd im. Ka tu çi dikê ser erdê? Ka tu çi karî dikê? Li gorî her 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 munezemat em nabêjin yanî belkî em behsa êş û mereza xwe jî bikin mamoste Yusra jî bi me re ye di wê xemê de mesela ekonomî çiqas tebiîyatê wê ser me heye. Wilo jî yanî em di karê xwe de berdewam in li gorî ku em teqdîm dikin ji meşarîa ji kar ku mesela ekonomîn me vedigerê em didine milet. Te insan ke hiqûqî xanim Fedwa mesela xiyab muessesatiye muessesatî gava ser erdê newê mumarese kirin em piçikek eşwaiyet heye em bixwazin nexwazin. Ev mesela eşwaiyet jî bi rastî cem Kurda ez nabêjim bêhtirîn e bes mesela go gelek hêz cem ve kesa heye bi rastî belkî em em ji bo ku em bera em sûretê xweşik nekin. Carna gelek kes dengê xwe di ehzabê siyasî de nabînin. Ehzabê siyasî mixabin yanî gelek ehzab cihê ku tevlî azadî û û ne ne hizbê azadî taban rêz û hurmet ez ê nava bêjim hingê ehzabê me bi gelek name bi azadiyê ba dikin bi mesela wekheviyê ba dikin bi mesela lê qem'ek heye yani em bînin emel gava emel behsa êş û mereza xwe dike em bêjinê de rêz û hurmet belkî ev kesê ku muşrifî ser vê kampê tecawuza ku ser emel bûwe nizanî jî. Çima? Bere em em tim û tim em wê êş û mereza xwe em derxin. Têbêjê tu pê re yî. Di vê demê de bi rastî ez bi azadiya ve hev munezemata hevgirtina bi çi rengî demek hikûmet çêbê, destûrek hebê li welat Helbet zanê wê wê tişt jevdû veqetê zanê xanim xanimê hêja. Wê tişt jevdû veqetê, wê tişt xuyayî bin, wê tişt diyar bin. Ê weke emel jî nema îhsas dikê bixwe bin, ê weke necah jî nema îhsas dikê bixwe bin. Emel ez jî ketime tecrûbeke wilo de jî bes bi rastî zanê divêt berdewam bê. Ez nivîskar im û ez ê nêzîk ser te nivîsim. Fedwa. Bizanî bû tê bê. Dibêjin dibê dibê hicêkirin ke te heye jinê re tiştekî ne tebîî necah ti tebîî. Bi rastî ez mu'min im bi jina Kurd. Ez mu'min im bi jinê cîhanê bi tevayî taybet jina Kurd. Hêzek rihek. Mamoste Necah tu weke tu weke nîçirvanekî tu seyda xwe li ku dibînî di çi ye na? Bi Xwedê bi Xwedê ez vê seyda û xanim Lîlyan Hekarî jî Ma ma zêde jê qerin jinê wilo hêja gokarekî wilo bi rastî bi girane bi terefu bi jina Kurd bi rastî gihaye wê astê gihaye wê astê go jineke jina dî didê pêş bi rastî ev cihê gelekî kêfam tê tiştin dibin zilam jin cida cida dibê bes divê em ser hala xwe mujtemei ya Kurdî em temîm nekin û em kesê weke dibêjin em em şexsiyatê îtîbarî ser erdê em tecawuz kin. Em nabînin qiriktehliyê, em nabînin xwe bin ser me tê mumaresekirin bi hemû renga û heta nihakê û heta li Ewropa jî mixabin em jin in. Mesela adat, teqalîd, mujteme. Tevlî gotinek nizakê ji jina got got mesela adat û teqalîdê me tiştekî gelekî xweş in. Ez weke Necah dibêjim adat û teqalîd ew mewrûsê got dîn pê leyîst û kire weke kutlekê û xiste mujtema de ez mutlaq ne pê re me. Kulturê me, turasê min î kurdî tenê ez pê re me ez biparêzim ez zarokê xwe li Ewropa û li welat ser rakim bi tenê. Lê mewrûsê adat û teqalîd û urf û û eşîrtî û qebelitî ez ti carî ez bê ka xwezka wê rojê ku em ji va mefahîmê bîdaî em azad bin. Kengî bû mesela destûrek ser erdê bi çi rengî bê, kurdî bê hê xweştir, sûrî bê hê em hêvîdar in. Kurdî bêhtirîn em dibin bi rastî bere em munsif bin. Kurdî Kurdî. Erê me rastiya xwe bişelin. Sûrî jî bê divê taybet taybet zimanê Kurdî mesela xwendinê mesela heta tevgera munezemata û muesesata parastinke wê hebê hurriyetke wê hebê ev vîce dikevê mesela nivîsandina destûrê. Belê. Belê spas te re mamoste Necah em vegerin cem mamoste Yusra. Belê dema me jî hindik mayê em ê vegerin pirsa xwe dawî ji hevala xwe Leylan bikin. Belê hevala Leylan hebûna te Federasyonê Komelê Kurdistanî de. Mamoste dikarit maykê hevalê me bikire ji bo dengê me safî bibe. Hebûna te di Federasyonê Komelê Kurdistanî de rola te tê çi bû û dikaribe hinekî ji me li ser serdana te li li ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikar hinekî ji me li ser biaxive. Belê serçava. Destpêkê ne ez tenê di nav federasyonê de me, komela min jî endamê komelên ê ku vedigerin ji vê federasyonê re. Federasyona me dora sîh navendê Kurd ana tê dihenin. Kurê wan jî çalak in. Ev navenda me jî endamê federasyonê û ez bi xwe jî endama komîta rêveberiya federasyonê me. Ji min hat xwestin ku ez nav wa kevim, nav kar û xebatê wa kevim. Ez jî wisa jinek ku çi tê pêşiya me yanî çi hawî bijî ez ez naxwazim bêm nav. Ez xwe ji ber kar nadim alî rastî ji ber ez jî dixwazim yanî ez hema wisa kar bikim ku em bigên astekê ji ber ez dibînim wek Kurd ne jina Kurd tenê Kurd tevahiya Kurda em hinekî li paş mane rastî gelek kar û xebat ji me tê xwestin. Ez tev federasyonê bûm federasyona me a civaka Kurd li Almanya bi navê Kurdische Gemeinde Deutschland Wek lobîkî kurdî rastî em têkiliyê me bi her her dezgeh û saziyê hikûmeta Almanî re hene û têkiliyê wan jî bi me re hene. Yanî em bûne wek dengê Kurd ya nûnerên Kurd li vê dekê li Almanya. Çi karûbarê aliyê hikûmetê dezgehên wa saziyên wa ê ne hikûmî bin jî tev li civaka Kurd li Almanya vedigerin ji bo pirsa Kurdî li Almanya. Em em gelekî çalak in, em gelekî aktîv in yanî karmendê me hene ê ku Em bi meaşê xwe bi perê xwe ji me kar dikin, karê me birêve dibin. Em di riya Strukturförderung yanî di riya nizam Kurdî jê bên wek organîze organîza vê federasyonê hikûmeta Almanî alîkariyê dide ji di riya fînansiyê de me fînanse dike. Projektê xwe didin me, em projekt ji navendê xwe re em jî belav dikin ser navendê xwe. Em di kar û xebatê de ne him him em mezin dibin ji alîkî bû hem karê tê pêşiya me jî giran dibe rastî. Ji bo serdana Kurdistanê em wek delegasyonekê yanî wefdekî em çûn. Me xwest em hin Kurdistan Ev Herêma Kurdistan bûye wek welatekî Kurdayî fermî di cîhanê tevî de ku zanin welatekî Kurda heye meroka lê vegere. Em jî me dî ku baş bi yanî hevalên min salên berê jî çûbûn. Sala em çûn em çend heb ji komîta rêvebiriyê û serokatiyê. Em çûn Kurdistanê ji bo ku em têkiliyê xwe bi welatê xwe re xurt bikin wekî ku cîk heye welatê me fermî ye. Em têkiliyê xwe bi wan xurt bikin, em kar navbera xwe û wan di karê xwe ji wan bidin xuyanî kirin û karê Kurdistan binarim bê çawayî vê çaxê hikûmet hîn baş hikûmet amade nebû bû perlemanê wana bi şêweyekî wilo mueqet bû yanî. Em çûn serdana perleman me narî bê çi karê wa heye dezgehên hikûmî bûn em çûn yanî me serdana her alî kir ji Kurdistanê û Me yanî geştyarek bi sûd bû me têde sûda xwe jê dît jî. Ji ber em kar dikin jî rastî ne ji Kurdan li Almanya tenê em hewl didin ku ji welat re jî kar bikin. Em grûpekê wek nimûne ji karê me grûpekê em dixwazin amade bikin ji parlamentorê Almanî ê ku bibin wek Wek yanî Kurdî grûpek parlamentorê Elmanî em bikin dostê parlamentorê Kurdî li Parlemana Kurdistanê. Ew her du grûpê hanê bi hev re kar dikin wê serdana hev bikin hem ê Kurdistan bê Parlemanê Elmanî peywendiyê wan nav hev çêbin. Ew jî yanî dibin alîkar ji ji Herêma Kurdistan re li vê der Parlemanê Elmanî. Belê belê saet xweş gelekî spas. Fedwa ez bêjim bersiva deng bihata kirin. Pers a dawî em Doktor Mehmûd ji me kişat pirsis xwezim bela gotina me dawî bi gelo em karibin bersiva wî na bidin dibêje sual li kul al-akhawat ma huwa mawqifikunna min al-fatat al-kurdiyya allati tutalibu an takuna mithla akhiha allazi lahu sadiqa an yakun laha sadiq Fedwa بوزعين دوريك حرك وكارب كارب برسمها خو بدي ام زمين مداوي Mamoste Emel Mamoste Emel tu çi dibêjî? Wextê mesela keça Kurd bêje yanî bela ez xortê Kurd bibîne xwe re heval û bira li civakê de. Çilo birayê wê birayê wê hevalke wî heye pêre diçê û pêre tê qîmate tê tirazî bes keça te vî karî bike vî tişî bike ya wê bi te xweş bê tê qebûl kê yan tê bêne ew xort e ew jê re xem nake bes tu keçî çê nabî. Û îro em dehwa mafê jinê dikin, îro em dehwa jina azad dikin. Gelo em azadiyê bi vî rengî dixwazin? Xwedê mamosta em azadî jî evê wê hene yanî gavê wê hene. Wextê em mesela dibêjin bira ji kur re mesmûh bû ji keçê re ne mesmûh bû mana tu em hîn azad nebînî em hîj mana tu li civakê de nî lazim e civat azad bû. Heta civat azad nebe Em azad nabî. Me vê azadiya me jinê û ya çi keç bû, çi jin bû, çi pîr bû, çi bû elmuhim jinê ve girêdayî bi azadiya me civakê ve girêda. Wextê civata me serbixwe û azad nebe tu carî jî em azad nabi. Ê wila ê hinek hene ser xwe qebîl ku hinek hene qebîl nake vê ca me her kes kê yanî hur e bi mala xwe û zarê xwe û evê xwe. Yê min ez nerîna xwe de bînim yanî heger em daxwazga mafê jinê kî û azadiya jinê kî lazim e Ferqê di cayî nebe mesela nêvaz keç û kur de yanî rexmi tiştê normal e yanî adî ye. Ez bi xeyrî min belkî cema ev tişt kêr neyê jî yanî bêje adet û teqalîdê me vê tiştê ji me re nasemihîn bes yê ez re xwe bîne tişt bû normal e xelas. Wek mesela kurê xwe re semihîne çima em ji keça xwe re jî nasemihîn bila keça me jî azad be mana tu hêj em fikr û ramanê me azad nebîne. Fikr û ramanê me mana tu hêl civaka me de azad nebî wextî em ji kur em bis derfetê bidî kur û em derfetî nedî keçê yê min rexmi tiştekî normal ez bî lazim em qebîl bikî ser xwe. Belê her bijî ji te re. Mamoste Necah tu çi dibêjî? Yani belkî ên bêhtirîn barêm giran e mesela zarokên bêhtirîn keç in. Bi rastî ez ê behsa weke mane bi rengekî şexsî ez dibêjim ev mesele hevaltî û tu pirsekê dikê ji kesekî şerqî, kesekî kurd wilo dîrekt cih de girê din ez bêjim ez bi azadiya jinê re me qusûrê efû kin dixine warekî de warê ku ku ev aîleke ne bi yanî dûrî. Hurmet diçê. Na ez vî tiştî mutlaq ez nabînim nerîna min ê şexsî ez dimînê ser mesela terbiyetê zanê terbiyet didiminê wê malê tê çilo tê kurkê xwe rakê tê çilo keçika xwe rakê. Kurê min îro hevala wî heye keça me nexazim îro li Ewropa jiyanê dikir yanî bi rengekî bi rastî ez behsa tecrûba xwe bikim zanî ji bo ku ez ez mubalexê jî nekim ez tevlî zib Dibêjê dibê her yek dibê her yekî û nerîna wî mamoste dibêjê her yekî û nerîna wî. Tevlî ez bi azadiya keçikê re me ez nerîna şexsî spê re me lê ez tecrûba min ser keçikê min Ez bi rastî ez didime pêşiya we nexasim keçikê min ê mezin. Ez bi rastî ez keseke ez xwazim keçikê min siba mesela heval bê, zewac bê, bi çi rengî bê, ez xwazim bi kurda re bê. Yani bi rastî nerîna necahî şexsî ye. Bes ne mesela tiştek bi zorê, tiştek bi ferd, tiştek ez war şerh dikim ev mesela bi rastî ez nakevime warê dîn ticarî de. Ez kevim warê divê kurd bî yani tiştekî dî ez mesela dîn naxme mesela ixtiyaratê wa bi rastî tu çiqa wê hurriyetê bidê wa tu çiqa biwara wê azadiya hundur wê malbatê bidê wa bi rastî tu nakevê vê işkaliyê de nerîna min ê şexsî çi tiştê azadiya zilam azadiya jinê ye ji ber ku her du însan in yanî em mesela însaniyetî yanî em diştexilin tiştê tiştê mesela em ê bêjin nimûne tiştekî xirab ne zilam bikê ma ber jin jî bikê wê kesek wilo ji min pirsê ez ne pê re me ne zilam xirabiyê bikê ne jin okey بس mesela azadiyê û mesela hurriyatê şexsî parastîne cem her du terefa bi rastî. Mamoste em kesê şerqî em namûsê digirêdin hew bi jinê. Mişkila me ev e em namûsê her digirêdin yanî mesela şerefê û namûsê girêdayê bi jinê ve. Got jin xeletî kir namûsa aîlê çû got jin kete şaşîtîkê de ti cara zilam muhesebe nabe ser vî tiştî ji ber wê yekê yanî zilam çi bike xem nake bes a. Gelekî muhim got mesela cerîmet şeref yanî tek însaneke qanûnî Ceraim Şeref di qanûna Sûrî de mixabin. Te dîtiye Ceraim Şeref zilamek hatiye kuştin û hatiye muhasebekirin ji bo Ceraim Şeref. Ceraim Şeref şeref gotina şeref tê girêdan bi jinê. Mefhûm el kerama wel ife tê girêdan bi zilam. Taban ez ne nerîna Kurda dibêjim ji ber ku Kurd piraniyê wa bi rastî di vê nerînê de azad in û tevlî mixabin mixabin bere îro roja jinê ye li cîhanê Îro em dibînin xanim fedwa halatê întîhar zêde bûne di nav zarokê me de. Îro zarok in di temenekî biçûçik de xwe dikujin û namen dinivîsin, namen cihê mixabiniyê ye. Îro ev rastî ka em behsa nama keçika talî di emrê 16 salî em binav nakin got name şandiye dibêjê dibê xelas dibêjê dê û bavê xwe ez gelkî hicwe dikim lê xelas ez ezanim tiştê ku ez dikim wi tehemûl nakin. Bavno, dêno, zarok di emrekî Necah bibore Necah gelo ev ji bo çi em nabînin lawikê xwe kuştî, xortekê xwe kuştî. Lê em tim dibînin keçik. Gelo na na gelo nerîn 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 ew keçik bi ra xwe dikuje. Bira wê keçikê xwe kuştiye. Gelo tên disekinin li ser wê ev gunehkariya bûyê tabîb şer'î textorê şer'î hatî ser ew laşaya şerehan dîdîtiyên û keçikê xwe kuştiye yan tên veşartin bi dizî. Gelo bes ke em ev keçê kuştiyê tên kuştin ji xwe çi? Em dizane ev aya ev gelek ev mijarek taybet jê lazim e Necah. Necah ev mijarek taybet jê lazim e. Belê. Baş okey ez wextê we nabim okey. Belê. Belê. Belê mamoste Leylan te jî kê nerîna xwe bide. Ca dûr dora fedwa dûr ez ê dora xwe ez ê belê. Mijarek cuda yê ji vî mijarê civîna me îro re lê ji bo xatirê Doktor Mehmûd ez nerîna xwe bibînim. Yanî berî her tiştî azadî tiştekî relatîv ne, tiştekî nisbî ye. Yanî gelo azadî mirov azadiyê çi dibîne? Wek yanî ez malbat sê zarokê me hene, keçek min û du kurê me hene. Ji destpêkê di tiştê ku qedexe ba ji keçê re ji xwe ji yanî lawkê min re jî qedexe bû. Ti cudahî nexistî nava de. Lê divê insan bi têgihijî têgihiştiyê zarokan û wa bigihîne astekê ku ew jî mirovnî têgihiştî mezin rabin. Qet keça me ana azadiya xwe nabîne ku herok xortekî re bin. Rastî ez jî malbateke malbata me yanî giş mele seyda bûn. Lê em wisa rabûn ku kurdîtiya me ser her tiştî re bû. Malbata me me fêr kir bê çawa em kurdîtiya xwe dewam bikin û em biparêzin û jê xebat bikin. Min jî wisa zarokê xwe rakirin. Yani zarokê me ana yani tiştê bala wa bêhtir dikişîne xwendin in, berê wa da xwendinê, berê wa da çawa mirovatiya xwe, kesatiya xwe bilind bikin, jîr bikin, zane bikin. Qet yani heya niha nizam ez wilo malbatek taybet im vêdekê. Zarokên me hevalê wan tune ne, ne xort û ne keç. Yani hevalê wan hene, ê dibistanê, ê ana bûnê, ê unîversîtetê hevalê wan hene, tên ba wan malê bes tiştekî taybet tune ye. Yani çawa keça me hevalê xwe yî ku jê hez dikin nayêne naxwe oda xwe wek gelek deran xort jî çênabû wilo bikin. Li mala min wilo tune ye, ez bêm hûn ez amade me hûn kengî we xwest ez we bizewicînim lê tiştek yanî wekî di li mala min çênabe. Ji Xanim, xortan herî xanim, keçê ye. bibûre, bibûre ez ê te xurt kim. Xanim te me, te me, te bibûre ez lêborînê ji xanim dixwazim. Xanim îsra derfetê bide me. Hevaltî, keçika te hevalê wê nînin. Em, em, ez û Emel me nerîna xwe bi hurriya şexsî ya keçê da. Ew hevaltiya Ewropî. Na, Em, em jî, em jî aîlene gelek muhafız in. Em jî her ji kultur û adat û teqalîdê xwe ne. Lê hevalê zarokê me keç xort hene em qebûl dikin a bes mesela te mûsake ne ez ji kesek şexsî ez ne pê re me mûstehîl. Yani Emel jî ne pê re ye. Em insanên Kurd in, em insanên muhafız in, em insanên xwedî hişmet in, em jî ji malbatên muhafız in. Lê keça me hevalekî wê çêbê. Ezmûna min dikare ji xwe mala xwe jî bîne. Ê me ez mala xwe wilo me. Yani çi ji xort re qedexe, ji keçe qedexe bi ji xort jî qedexe ye. Ne تدخين هذا هفالتي مثلا مساكنة مثلا علاقة علاقة هفالتي هفالتي رنجك يا بو تبحث رنجك ديا. Dixwazim bêjim dixwazim bêjim Necat hevala Leyla em em ne zû di ji mujtema tesîra mujtemaya li me yê em ne zû dihatin li Ewropa rûnên lê hevala me Leylan belkî îndîmac bûy bêhtir di nav mujtemaya Ewropî di nav civaka Ewropî de bêhtir mayê ew bêhtir di nav edatê wa diman û ew dibêje ez edatê wa ser xwe qebûl nakim. Yani ez qebûl nakim ku hevalekî layê me yani wê mefhûmê Ewropî ew dibêje. Ême mefhûmê xwe şerqî dibêje. Em mefhûmê xwe şerqî dibêje. Belê ê mefhûmê Ewropî dibêje. Mefhûmê Ewropî ser xwe qebûl nakim. Yani ne her tiştekî li Almanya rast e rastî. Yani ev azadiya ku azadiya mutlaqî ku keça Alman standiye kar kengî bi ji malê derkeve ji ehlê xwe nebêje ji wan nepirse evana gelek pirsgirêkê civakî çêkirine. Yani wexta ku keç azadiya mutlaq pêr hebe ne mena wê na ew keç di rêk rast dimeşe ya wê bigê cîkî baş. Yani divê mero zarokê xwe parêze û min wisa kir yani min berê wa da xwendinê ku hevalê wa tune ne ser pirsa xwişka Necef belê hevalê wa hene ê unîversîtetê ne bi hev re derdikevin bi hev re dixwînin lê ser pirsa Doktor Mehmûd ew hevaltiya taybet li mala me nabî yani ez dibê kes hevalê me nayê Lûlan Lûlan ez çar salê me ez penaberim li vir çar salê me keça minî mezin unîversîteta hendesê hendesa daxilî dîkor dixwînê keça minî dî haziriya xwe textoriyê dike weke kesek penaber çar salê me hevalê wa bêguman hevalê unîversîtê bes tê weke kesek weke jineke Kurd rastî teb'an îhtirama min û kullî ji ê te em jî muhafizin. Em jî em nerîna hevaltiyê bimeyên dikeve warekî dî. Çawa tu jiyana xwe bikî tu serbest e. Ez jî xwişka Necah re heger derfetê bide. Dixwazin Necah dema me gelek çû me gelek ribik saet ji wextê me çû. Fedwa tê jî nerîna xwe bide ez bêjim belkî nerînê we giyan. Fedwa jî nerîna xwe bide û nerîna me jî dimîne û em ê bernameya xwe bi dawî bikin. Bi rastî ev gotinê me yî dawîn heke me dixwest gotinekî dawî bêjin lê Doktor Mehmûd li gor bersiva wî em dixwazin em bikin em pirsa wî em dixwazin em bersivê xwe bikin nerîna dawî. Belê fermo Fedwa. Ê ez bê em Kurd in yanî ke em miletê Kurd kultura me heye û yanî azadî sînorê azadiyê hene. Bi nisebet ji min re yanî tiştê ez keçêr bisemihînim ez kure disemihînim tiştê ez kure bisemihînim ji keçêr e. Wek hevî ez îro namûsê girê dim xort bêhtir ji keçê. Bêhtir ez muhaseba xort dikim ser mesela namûsê û ser va tişta bêhtir ji keçê. Ê me zûnerîna me ev e yanî. Wexta derfetê bidê kurê xwe ne bide keça xwe jî keça te jî wek kurê te ya. Yan ji herduka meneka yan bide herduka. Ez serkeftinê ji we tev de kar dixwazim. Gelekî spas Fedwa. Bi rastî ê me nerîna me ez bêjim civaka me Kurdî civakekî vekirî ye. Ji roja roj de belkî em di koma de hevalê me hebûn. Hevalê me hebûn û hevalê birê me hebûn û dihatin cem me em di wê nerîna teng de em li hevaltiyê nanerin û ne bi wî ramanên xerbî ê Ewropî ku em lê dinerin. Belkî hevala me Leylan li vê derkê mayê bêhtirî 15 sala mayî zaroyê wê na ser çanda vê derkê mezin bûne lê ew dixwaze ku wa biparêze ji hin edatê ê Ewropî ku ew jê nerazî. Rastî wextê dema ku Li welatî dibe ji zaroka re ez zarokê xwe ne ez wa girê dayî ya her kesê ku min nas dikir ez zarokê xwe wek hevalan e gelekî serbestî malê de heye yanî bê tirs bê tiştek bê tundî min zarokê xwe mezin kirine lê ne her tiştê ku dibin jî gerek bibin yanî wek min destpêkê got ku azadî relatîvin nisbî ye. Azadî heye dikare pê bigê tiştên baş, azadî hene te dibin riyên şaş yanî divê meriv zanib bê çawa zarokê xwe parêze. Zarokên me îro însanî unîversîtetê dixwînin, mezin bûne, di nav civakê Kurdî grûpê Kurdayê ciwana de ne. Zimînara çê dikin yanî kesnê gelkî zane ne. Lê me belkî şaş fêm kir Doktor Mehmûd jê we yanî got belek belkî ew dibe hevalê taybet hevalê taybet ez nahêm xortê min jî tiştî wilo li mala min bikin. Tu li gor çanda Elman a te bersiva xwe da û em li gor çanda xwe şerqî bersiva xwe didin. Em dîsa dibêjin civaka me civakekî vekirî dema ku hevalkî lawê me hebû hevalkî keçika me îro hem dibistana wê hevalê wan çêbibin bes wek necah dema ku em dibêjin adat û teqeldên me hene bi hinekî baş in em naxwazin em wan em ser re biqevêzin. Ev adet û teqalîd in. Ez bêjim xortê me Kurd cê rêzgirtinê ne wê rêzgirtinê ji keça Kurd re bikin bêhtir ku sînora derbas nekin wek em bêjin bibe hevalê yekî Elman em bêjin wek ana hevala me Leylan dibêje nû te got bibûre Necah got ku divê hevalê keçê min Kurd bin. Ez bi vê hevaltiyê re min dema ku em bêjin wek hevî navbera jin û mêr de divê em ji mala xwe dest pê bikin lê ne ew nerîna çanda Ewropî em lê binerin. Êm em wek çanda xwe em lê dinerin wek çanda şerqî ez pê re min ji ber me dema em vî karî dikin jî bi hevaltiyê em vî karî dikin û ez bêjim em jin û mêr giş di nav hev de ne û ew rêzgirtin di nav me gişa de yî, di nav me teva de yî. Belê Ji ber ku ana hûn hine demek di baştir li Almanya bibînin hûn ê bibînin bê çawa nexweşiyên civakî hene. Rastî yanî ne her tim azadiya sed sedî baş e ji mirova re û ji civakê re. Rast e. Ji bo wisa yanî baş bi mero tiştê me baş em lê miqate bin û biparêzin çanda xwe kultura xwe ne ew adetê ku ku mirova girê dide na. Na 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 em ji nabêjin ew adat em ji nabêjin ew adat derînekî şaş dide û benda li civakê girê dide em jî ne pê re ne. Belê dema me me gelek serket temaşevanên hêja em gelekî kêfxweş bûn ku hûn îro bi me re we temaşe kir. Em lêborînê dixwazin ji we ku em negihane em pirsê we bixwînin. û û pîrozbahiyek weşandin li ser sera û li ser çava û kêfxweş bûn bi amadebûna we bi me re. Belê Fedwa fermo hebe dixwazim bibêje. Ez spasiya temaşevanê dikim ê ku. Ê ku em şopandin û ê ku silav ji me şand silavê me ji we tev dekara. Gelek spas ji bo beşdarbûna we, ji bo heziriya we bi me re. Car dî em roja cîhanî ya jinan li hemî cîhanê pîroz dikin û bi taybetî jina Kurd û şeva mînê xweş. Xêr û xweşî. Belê em spasiya bavê manî mamoste Ebdulbaqî Huseyînî got kontrolê de bêhtirî du saeta ku bi me berdewam e û gelekî westiyayî em gelekî gelekî spasiya wî dikin. Em spasiya mamoste Ebdal Xan dikin ku gi ew vîdya pêşî ku wîna bi rastî ew jî westiya ta ku ji me re çêkir ew stran û ew montaja wîna cê spasiyê karê wî jî kê bi me re. Û em dîse temaşevanên hêza bi navê Yekîtiya Nivîskar û Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd em spasiya we dikin, mabûna we bi me re, guhdana me bi we re û em Roja Cîhanî ya Jinê li jinên Kurd bi taybet û li jinên cîhanê bi tevahî em pîroz dikin û gelekî spas ji bo we û ji bo mêvanên me ku îro bi me re bûn, cihê dilsoziyê bûn. Gelekî spas ji bo we gişan.